بله تماشاوانین هجا هم بخیراتن سرسری مصر چاوی مناتن ایرو هم حز دکن برنامه که طایبت لگل دو میوانی خوی هجا بوارا ام پیک بینن از میوانی خوی دست پیکی و خوینم برز احمد زکی اخچولو بخواه دوان دمی داوید بشتاری گلک برنامه دوی لی از باور دکم دوی برنامه دوی صحبت کی خوش و طایبت لگل وی ام پیک بینن تو بخیراتی برز احمد زکی اخچولو میوانی منی دیتر دولکن کلوگیری حتی ها بپر زیاده برنامه وان تلویزیونی آنلاین ده ندیتیا از هیوی دکم گو اف برنامه بخیراوی هندکی دیتر طایبت ببی او برادر آنجی خوش کن کو بریا صحبت اویا خوش کری دکارم بخیراوی برنامه گهلی بگرن بخیراتی دولکن تشاوانی وي سر تشافي من سر سليم وي تناف خيريد بكله سيداي مرحبا تجي تجي بخيراتي زودا يما نديتي صعب ناف خيريد نها از وقت مبریا برنامه ما خفی بنم ناخذم به برنامه کی کلاسیک و پرزیده مروف دما تماشا بکن عاجز ببن هیرس ببن تنگا ببن نام جاری سیاسی ده بفاتسن جبروی از بچکی بهویا و بهلم لی از خوازم هندکی جی سرمجارا ج تماشاوان مرا دیار بکم ام حز دکن کو براستی لسر روشا کردا باخن بگو من هر صحبت مل سر روشا کردا جبر کو هندکی روشام طایبت یا گل کرد یا ما بخوجی ام نکارم پر زیاده صحبت خوی شخصی تنه باخن ام چه دکن بکن ام دیسا تین سر مجارا کردا جخوا برز مامو احمد زکی اخچولا د فیسبوک خود دجی د تور بندن جواکی ده هما هر روز لسر و مجاری داخفه دبلکنجی به آوای کی دیتر به شوازه کی گوری خو رخنه خو انجی که دواوتن خو هر کلی ام دبن شاهد وینا از نها دبلکن از دخوازم تو دسپیکا برنامه ده تو دخوازی چه مجاری جوات تماشاوان را بجی ایران حمیل هویاتنا یعنی بوتن دبلکن تی کام بچن سر اکران خو كانت ام شو بافن لقالها توز بزي خاطر جو بخواد مش خراكم وتو ما مش خرب بيبن منو ماما ما مالك وخلا كلمه الرشا كردان ما سراس لك ماما مي تشبك ماما ام دكنا كر الرشا كردان سراس نابه امي تشاور الرشا وان سراس بك قصور مدى قصور مدى د پیواژوی دی د دنیا دی د کردان دی پروبلم چیه نمازان دی مثلا خب چه بشینه والله نزارم يعني كرت جاري ردر كتير يعني خده أقول فكر بدأ كردان سروكي كردان نفس سروكين بروي كيجي يعني بالرفبرة ملة سربيات ساكنة يرو مثلا جارنا ولدت روجاوای دا یکی خست سر داویه سشیما و روشوان امریکا تدی امریکا خود هیچ حریم مثلا الدنيا او ترامب هات تحت چما هو امریکا تیک بشه یه ما كيف عشان 200 سالة ما هيت رنبلكي مودرن كيري كشي خدام به خدام فيزيون جيل خدام فيزيون يا شيخن يا بيرن يا سيدن يا نجي آغانا سروك شيرن بروي كيجي يشيما حرش بر خرابية دشة وبتشجي يما ما خديه هو أمريكا بلكي خديه أمريكا حفكن بلكي شرايك مرة ببينن وكيد انت دبي زحمتي يعني شيء نادر لا والله وكيد انا بدنا كردان تشتكي نما از خوازم مامو بو ازش دولکنجی خو بپرسم تو بهتر عالیه وی سیاسی ده شروع دکه بگو من روشا وی نامنتوی روشا گلی کرد کنگی بچرنگی وی برسوا
پێشکەتنین جیهانی بدن سەر وێنات gelekî radwestê lê zîro gelekî fikirî ji bo vê bername jî rastî hindekî hizrê min vî rengî jîhane ez xwazim ku hûn her du jî hindekî li ser rewşa derûnê Kurda bafin yanî kesekî Kurd dikarî her tiştekî bêje her tiştekî rehne bike her tiştekî tahlîl bike lê çima ew kesê Kurd nikarê bibe xwedîvîzyonê got bikare dewrekê bilîzê divê meselê de ev roj her kesek dibêje dewleta Tirkî dijminê me ye lê belê em lê nerin Kurdê Bakur pir zêde întegre dibin bi vê dewletê re ancî vê rê vebiriye ve ez dixwazim hûn hinekî ser rewşa derûniya Kurdan jî biafin agirî bi kin û kurmancî bi genetîka Kurda lîstin û genetîka Kurdan niha xerab bûye yani Kurd êdî ji ber ku newek xwe û ji xwe dûr ketine ji bo xwe yan ji bo başiya xwe ji bo çêya xwe êdî ew taqet ew hewdan tê nemayê bifikire her ku çûyê piçekî din nêzîkî dagirkerên xwe bûne her ku çûyê piçekî din berbuan çûne êdî hêdî tu ferqî tu cudayî navbera Kurda û dagerên Kurdan de nemayê yani Kurd êdî ez bala xwe dimê ew genetîka wan ji ber ku pûç bûye ji ber ku genetîk xera bûye em nemazanin wek Kurdan bifikirin û wek Kurda tev bigerin jî ji bo em dîsa bizanibin ji bo Kurda çi baş e û em çi bikin Kurdê bi ser keve ewil divê em li xwe vegerin em bibin xwe ev jî bi min ji ziman dest pê dike û Kurd her ku dihere bi zemên re ji zimên dûr dikeve û her ku tu ji zimên dûr dikeve jî têkiliya te ya ji axê qels dibe dema tu ji axê dûr bikeve ew heskirina te ew eşqa te ew fikra te ew nerina te ya ser netewî netewbûnê dewletbûnê jî qels dibe ez carna bala xwe divê mesela ne tenê siyasî ne tenê siyasetvanên Kurd di her qadê de Kurd her ku çûyî veguherî bûyî wek dagirkerên xwe mîzaha me dişibe wan edebiyata me dişibe wan rabû şandina me dişibe wan kêf û şînê me dişibe wan ken û giriyê me êdî dişibe wan heyran Tirkan ji bo perçê Bakur ez dibêjim ew kodên Tirkî mixabin li bin hişê me nivîsandin yani ew kodên Tirkî ew kodên Tirkîtiyê bi saya rêvebir û siyasetvanên Kurd yên li Tirkiyeyê siyasetê dikin û rêvebiriyê dikin ji Kurdan re bi saya wan ew kodên Tirkiyebûnê di bin mejiyê me di bin hişê me de hat nivîsandin loma êdî em wek wan difikirin û li gor daxwaz û li gorî kêfa wan em tev digerin yanî tiştên Tirk tiştên Tirkiye îro dixwaze Kurd jî li gorî wê sistemê li gorî wê nerîn û fikirê tev digere ji bo tu wê bişkînî divê tu çareyekê dermanekî ji wan kodar bibîne ji bo tu wan kodan di bin mejiyê xwe de di bin hişê xwe de tu nebike heta tu wan kodan tu tune neke tu dermanekî lê neke tu çareyekê jêr nebîne Kurd nikar li xwe vegerin û heta Kurd li xwe venegerin jî ew ê nizanin ji bo wan çi baş û çi ne baş e îro em bala xwe din siyaseta rêxistinên partiyên rewşenbîrên hunermendên nivîskarên Kurd mixabin yani duwarê sekin û helwestê de duwarê prensîban de gelekî qelsin ne dilsozin yani tamam baş xerab hew didin tiş nabikin lê heyran ew tiştên dikin têr nake lazim e tu hişk bisekine helwestek te hebe seknek te hebe tu nikare yani bi dagirkerên hov re bi rêbazên demokrat tek bikere hov ji demokrat bûnê fêm nakin hov ji
تشتين نرم تيم ناكن تنكر ببيجيا دامي بريا ديمقراطية ياجي بريا اشتية ياجي بريا خوشبيني وبراتية امي بهوايكي امي ريكي ببينن امي السروي ري امي خو بقينن هذا امي لا نممكن جبركو الداغر كريم تا او رها مروفاتيه بوانتوني او درديوان ناو تبخر وخوا لسر سيستمكي وبجي درديوان تا تنبك تبقو هرين خوا تبك خوا تجي بك خوا و خوش تخلص بك جخوا زمان دم بيواجوجي بربويل دهر ايرو ازو تو و سيدا احمد ام بكردي دبايبن ام دبن شي ما كرديتي هي دكسايطا ما كرديتي هي حزري ما دنرينا ما كرديتي هي ليه بفكر بشتي 10 صالي دين زاروكين ما او بقاسي ما نا او قاسي خرطبن دواري كردي وكرديتي ده او قلسبن زاروكي واني جوان قرسر به زاروكي واني هيش نكردبن يعني هجر ام بهوايكي زانا جي بهوايكي بيجن كرد برور دتو برور ام تب نجرن وام ام بتشكي حشك سر عشق ام نسكنن باور بك دنابرات ده باده سالاند هجر ام تشتكي دس نخن حوجناك تشربك حوجناك دولة بهوايكي سيستماتيك باجو سرتا بخبر خو امي خو تنابكن ومساله صافي دبي دبل كان بتشكي از توازم ت عندك دي افتشتت بيجي راست لي قشتينا جمره بر قشتيتي ها ازميناك كي وها بيجو اري بر بخرابونه بده چه هر تشتك لبس هجمارا كردا نزيكي 5 مليون كردا درو اگري درو انا جبت صاروا من نكمل وين وشدا يا بيست هر 4 مليون 5 مليون افتشتك قلت بيجي دويدا خو بغاري نكارنش خو جواكر بيجي ام چه بكن يعني بلا جبوكو زاروكي من نكمل وين وشدا ام چه بكن بر بچا دولة لازم دولة اشتر لازم كردستان اشتر لازم كردستان كردستان چنبه تو دنابرا 20 ساله دقده ودعواته دمره امي بتشوا باكن كابيج ام چبكن هات الويدري تدناف لابي واده يعني صبت تقوت نبكي ورن تبكرم ببن جانو ايرو بالشر وبرچوني بالسياسه ونظام هر الانقره المجلس يدرون البرلمانتريه بك نظام بوانته كبنقاشين بوليتيك وسياسي بها بالدوله ابانابه وقت دسبيك يجي ما قلت لجور هجر جبو باورمندا لجور هجر خداها بالجيرجي امريكا خدايه مخابن هجر برجوندين امريكا وبرجوندين كردان لهب رونن ام سدو سال كيجي خو العداخل دروه و ام كردستاني اباناكل يعني كردستان ثاني بكردان ابانا جبر ايدي شرط ومارش نسد سال بري نسد 105 سال بري الدمائر ود جبوت دولتك ابا بك او هيزين مزن او دولتين وق امريكا وانجلستان واسرائيل حوجي البشتاته بشتكريه بدنتا او نتني بشتكري دبي برجوندين واجي افاكرنا دولتك تذهب كجبور رونيا شعبته كجبوت كرد نظام تو انسان تو خوشمير تو جو مرد تو ميوان پرور تو شروان نظام تشبو وان تايبت مندين تا دولتا نادته هكذا دولتك بدن تجي دبي برجوندين واجي دوي دولتك وي بدن تذهب هكذا تنبي باور بك زور زحمته لجبو ام وكرد ام تننبن ام هرهبن كسين وك مجي بتشكي دبي ام هاي مجمع هبه هاي مج دردوري هبه امجي بتشكي بخور دناب ناكوكيا دن انتصانه ام ندرسن ام ندرسوزن بطيبه تيجي اجبو سنبا
روشنبیر هنرمند نویسکار ادبیاتوان جبو وی سنفی ادبیجم سنفا زانا خوانده دوی پچکی سنفا کسی رزه پکته جداتر تب بگرن آنها گازنا میکارن جی کسی رزه بکن کسی رزه شخواه مالا خرابویه جهیل که زوجی زاروکی وان چه بویه کارتونه بزوری دبارا خود کن تو نکاری جوان ببیجی چما تو کرد نامینه یعنی چما زاروکی تا کرد نامینه درده کیوانی و هاتونه یه او تنی هود ده جبو نمرین جبو زاروکی خود دبارا وان بکن جبو مالباتا وان جبو زاروکی وان مختاجی جیرانی وان نبی جحد دکن هود دن تو نکاری وی گازینه جوان بکن دیه یکیش خور بو ادروشن بیده کردم از هنرمندی کردم از نویسکاری کردم از سیاستوانی کردم از زانایم از نزانم چمه و چاقی تی دسته خال پیخیلاوی خه تی به هوب بسکنه اف دوید وان تشتا بینه جی چیه اف تشت بری هر تشتی دوید تو دو دوزا خود راست به درست به درسوز به بخته تهبه او تو نکذب به برجواندی شخصی بچوک یعنی ایرو کرم که ببوره مگوت ناتا بری از دمك از هناك من وقت بيجي كي دادس بكرني ده اوتوبيا تي في ده وده خلاط تي في ده جوار صحبتك مسرويه كيكر كيشين آزاد بونا كردا اساس تشتي قلت تيجي بيجي بروبلمين آزاد بونا كردانا از خوازم هندك دي مجاري اوي بگیری بدن نه روشنبیرین کرداجی که پنجی پارچانا او روشنبیری گوتن ها تخیطان بیوانا بگی خود دلی و راحته یعنی تو منت دیوانی نخوا گریدای پکه که آنجی پیدا کت بینن یعنی تو اونا جعالی خواه و کردیتیه دکن از خوازم گوتن هنه که دیسر درونه وی یعنی وی روحی بسکنه یعنی چیه روحی کرد بونه چما آگری دلو ای وک من ای وک احمد زكي وشولو مالا خرابيه تزانه جبركو امنا بدكايين وجخوات دولة روحوا ايمانا دولة ايش ما دهر بفكر ام وك حشاي سيدا ام وك بيجان وك بيجيا ام النافيل اورتيمان يعني تشتين ام دكن ياجي ام دخوازن تاني دردكي ما هي غمامة هي تالي ناز نا سيدا نجيين وك ما شعبي ما نلي كو ام چند قروشاش دركي قزنج بكن دلي ما اگر بكتي كذبا ما دشوت ام دبيجن حيران اگر ام كرد وها بكن اوش بو ما باش بي وام وها نكن اوش بو ما خراب بي وقتا اجا تو رخنيان باشور دگري باشوری خو عاجز دکه تو رخنیان باکوریان دکه باکوری خو عاجز دکن جخوت تو کرد لاوی کردایی و تو کردی دجی دولت تزف بك او دستي خوتي قركات او تبفتسين الدولة شخوتا اجتحزناك نزانم يعني باور بك جخوت شتي سليمه جوان كسين بالتعبير روشنبيلين خودنا رند بي ام روشنبيلين ام انتلكتوالين ام زانان خوندنن لتم بشتاخو هناك جي بشتاخو ددن باشور هناك جي بشتاخو ددن باكور لي تجاري ناخوازي كونفورا وان خراب بي كونفور مالما كونفوري مالما خراكريه ابنا خوازي كونفورا ما خراب بي يكي جو بخوازي كونفورا خو خراب بك بيجي بالتمام ازي خو بخو سري خو داين فيريكي بلا تشبكي الغوريتا يعني ام بيجن روشنبيرك انجي نفيسكارك الغوري غون كاري هاري سلاح بغري بلا تشبكي يعني شريكي دي بروانا بر تشتي زياده ام جوان ناخواز ام تاني دي بيجن دو كرديتيا خود دو دوزا خود درس بن راس بن درسوز بن و فنان الخوبكن نلدر دورا خوبكن مينا درسوز دبينن بنر جان درسوز بون افي بري هر تشتي مادام تدبي دوزك ما هي دعويك ما هي از كردن و جو كردان نتوك لازم جو كردان دولتك لازم و چاغي تي
دلنابرا خو و داگرکرین خود تی دیوارکی لکی دیوارکی د رنگی ستا چینه ده تی دیوارکی لکی تو نکاره جهلکی به هم کردیتیه بکه هم دوزا کردیتیه بکه هم دوزا دولت بونه بکه و جهلکی جیبه به زمانه داگرکری خو بپیبه به کلتورا داگرکری خو شابه وقت داگرکری خو تب بکره وقت داگرکری خو بقر كيف بك بزماني وان بكلتورا وان بجينا وان بدرفتي وان خوجي تشينك تنكاره يعني بالروشنبير يانجي ام بيجن كسين شخور بيجن ام كرد برستن ام نتو برستن ام جنتوا خوش كردونا خو حزكن ودوزاما دردما اذ حيران بري هرتشتي وقت مقوت دبي بخور راس بن دروس بون جي يكي دس بيدك دبي تو انا ازفانتش تاع دبيجم سيداجي ام بهفرن اوجي المقوداري دك اوجي بيتر مثلا عمريوي بالتركيز ناف سياسه درباسويه ايرو وقتا از رخنين وها للجفاكي دقريم ياجي السنفار روشنبيري از دقريم بلكي ازويجي دخلناف لي ازفيد بيجم حيران مثلا اي وك سيدا برن لي عمريوان بفيس سياسته وفي تبقرا لغوري خو اري هوددان كردان شيار بكن كردان راكن كردان جوي خوا خراب شيار بكن درديوان اوبو لي بشتي دمكي ايدي حوجناك امج كردار ببيجن بنر خطريك واهي تهلوكيك واهي بنر داغر كرين وافن دجمني وافن هجر دولتا وتشينب وني وهاببن وني وهانبن حوجناك ايدي كردار ام بانتشتا ببيج جبركم كرد ايدي باش دزانن چه باش و چه خرابه چه دجمن و چه دوسته مثلا قالك روشنبيرين ما قالك نبيسكارين ما قالك هنرمندين ما حتى جوانتي هوددن بالتركي خو بقينن كردان حيران تمام وقتات الرخنيه الوان دقريجي دبيجي كرد جما فهمنا كجبو ام خو بقينن وان ام دردي خو فكري خو نرنا خو جوان بيجن ام مجبور بالتركي بوار ببي لي باور بك ايدي او بيفاجو او دم درباسويه يعني حوجناك ايدي ام بيجن كرد فهمناكن امي كردار وهاب جبو كرد شيار كرد تيرا خو شيار بونه حتى كرد هيجي شيار بونه دي صار خور تشونن دك بمرن يعني دبي ايدي كسين امريوان بسر بينجيره ام نابجن بلا ببن بلبلي كرمانجي بلا ببن بلبلي زماني خو لقد نبي كسين هنرمند كسين نبيسكار كسين روشنبير كسين اكتيفيست كسين البرتشاف كسين جفاك وان دبينه دبي بتشكي سكنوا هالوستك واني خرتها بدواري كردي ده بتشكي حشبن يعني ازبالا قدامي مثلا اف كونسر مونسرين ايرو چند روي مثلا امر سر ويد بي روجاب او بري درباسي ور ببي هنا قالك برسيماجي هنا جي نيرينيتا وقالكي بين دربرين حزكم جما مستا عندك ما في خفتني بدمي ما مستحقق حلال بك زياده بيبي لا وقتي ما سربستا ام سربستا برنامج شعبي منته برنامج دستي ما مستجي حزكم كوجي نيريني خو بيجي نها از نویسین تا همو یه فیسبوکی همه حمیا دخولم ماموستا لیوکی پرنسیب از نویسی ترکی نعجبینم از بارم تدلی خو ناگرش بو بیکی از نویسی ترکی از ور دخولین اللي ام نعجبين يعني ام لايك ناكن ام دخولين اللي ام لايك ناكن ام لايك ناكن يعني شاش فهم ناكن نا تو براستی شروعین ته نرینن ته دربار روشا سیاسیا کردا درباره هیزن ناونتوی ده بتایبت آنجی هیزن سیاسی کرده بالکشن
tu bixwe hetânî na tu mafekî sat xwe de neyîtiye ku bersivekê zêde ji ware bin ji ber ku tiştên ku tu dibêjî lêkolîn jê re divên gelek jî. Gelek jê lêkolînên kur jê re divên ew derfetê me jî çê nebûye mewqasî lêkolîn bikin. Lê divê bername de ez hez dikim ku tu hindekî tiştê ku dev li ken dibêjê nava civakê de rojane kêşeyên me yê Kurda rewşenbîrên Kurda niha gavadî dev li ken got rewşenbîr gelek jî ez nabêjim çima aliyê partiya digirin çima PDK'ye çima PKK'ye ev ez vêya tiştekî xirab nabînim lê helwestê wayê kurdewarî an jî hizrê wayê kurdewariyê ser partiya ne ser bi partiya ve ser bi partiya ve wekî aliyê partiyê girtinê ye lê ser partiya ji partiya bilindtir û mezintir ti gelo kesayeta Kurd ne tenê rewşenbîr hunermend rewşenbîr zana kesên xwe rêber dibînin helwestê wa derûnê wayê Kurdbûnê ti çawa dibîne yani em dikarin ber siva vêyekê bidin ku bi rastî em bikaribin wekî Kurdekî em bikaribin pêşengiya vî milletî bikin em bikaribin rêkekê pêşan bidin rewşenbîrekî Kurd di vê rewşê de ye ku karibê serokatiyê serkirdayetiyekî ji Kurda bike an qet derfetê vêya tune ye hêviyê te çi ne di vî warî de nêrînê te û hêviyê te Niha gotinên dexliken spêr heme rast bêje divê Kurd zimanê xwe xudan li zimanê xwe dekevin û heyak ji wan tê pêşta nebêjî wî mihefeze bikin mihefeze bikin mesela gramerekî me têkû zê çêneviye qede jê razî Celadet Bedirxan gramerek çêkir hê ew e hê ew e herkekî me têkû tune ye wekî dinê êdî nehewce mere bipeyve gramer û ferheng serê xwe bese hê me çê nekiriye herkes ferhengek çêkiriye û yek jî kerî tiştekî naye me jî çêkirî bû yek Herkes mamoste, herkes dibe xaltîkan me xweş dipeyive. Niha dünyayê de milletekî wekî Kurdan bin nîr de bin nîrê kolonyalîzmê de maye her avayê tune ye yani Afrikî belê gelek zehmet dîtin lê kes zimana wan qedexe nekir wan dikaribû bi zimanê xwe bipeyivin Afrikî piçek Fransî li Cezayirê zordan Cezayir belku Cezayir nezî erdê Fransayê bû behrekî nave wan de hebû dixwastin Cezayirê bikin Fransa Fransî berwêyekê jî zordan zimanê wan û zimanê wan jî wan dampîrkirin gelek yani ew derdorê İslamî zimanê Erebî zanî xwe zimanê Erebî jî neyê wan bû ew bixwe ne Erebin hestê xwe lê bû ne Ereb êdî Erebî jî bû zimanê wan Ferhat Abbas mesela rewşenbîrê Cezayirî ya herî mezin ya herkes hürmetlî dir Fransayê perwerde bûbû Ferhat Abbas Erebî nezanibû Erebî nezanibû lê netewe parêzekî gelek bilind bû hayat me jê tune zêde dema şerê Cezayirê tê bîra min dura ji ser wî kitêbê wî hebûn tune nebûn an ser wî çi hatibû nivîsandin em pê nizanin lê rewşenbîrekî entelektüelek gelek baş bû got em bi zimanê Fransiya ra şer dikin kolonyalîzma Fransî niha Kurd bêtir Cezayir jî bêtir bin nîrê kolonyalîzmê de mane berwêyekê tiştekî normal e Kurd ve bêtir jî heta wekî devletan dibêje heta çend sala ihtimal ku ciyê ku Kurdî bê peyvî kêm be teng bibe yani belki demek bê ji Bêrdîniya bê ve
Evet, Kürdi de peyveşi. Seyda Ameci Merdinistan'e çekini. Merdinistan. Yani le çare bir heye evji ideolojiye. İdeolojiye ne tabi peresti. Nasyonalizm. Nasyonalizme ki hışk. Düye em Kurda ser lingan bigirin. Hatta ku devlet çene ve çareseriye zaman tünneye. Bey devlet mesela hele dövüşün seçmelidir. Ya Der- din dibim. Din dibim, aciz dibim. Yani yazmışım ya kurun dava şirikin yani bir seçmeli dersen o. Diyor eğitim hakkı. Eğitim hakkı her tünne bir devlet eğitim hakkı işi tünne ya. Yani. Ya ne haber? Ne haber? Yani kanne ben diyor federasyon bir. Kanne ben yani garibi yani tu bir yara perverdeyi bedi. O reve bedi. Mamo tuzane bibores peyvat bşekir de birrim. Yani vakta got jibo Kurdi nejbo Kurd. Jibo Kurdi لسر نگاه بمینه سدی ست دولتك لازم كردستان لازم ليه جبو روجا كردستان آبا ببه امجي وقت كرد حاضر بن كسين روشنبير كسين خوانده زانان نویسکار هنرمند جي بچکی دبه سکنو هلوستا خو بپاريزن كردي بپاريزن جبو كو او روجوره ام حاضر ام آماده بن يعني ام حتى بري كردستان آبا ببه دبه ام هول بدن ام نهلن كردي ارزان ببه بچوك ببه تنگ ببه قرص ببه بمره دردمه دبه او نا نمونه البرمه هي نمونه ميناكك بولونيا بولوني بالست سالان يعني خاصة بچکداری ریا چکداری پرسکرک خوا çare ser bikin و tümci ser neketi yani mesela Napolyon umuda Napolyon geride ve ki yiro umuda به Amerika'ya geride و چون ve ki yapacak tuğay çekirin Poloni tuğay mezun bu Rusya'yla şerki vakta ku Napolyon çu ser Rusya'ya yani Rusya'yla Poloni peşya orduya Napolyon cigirtin le vakta ku Rujtin sermaze evvel Napolyon Polonya front yani madde yekevi frontuna Polonya bu Polonya milyardan ku hem bir reka çekdariye nikarın çandu kutraha beparezin çandu zamanı beparezin برای کشی سر زمان مشهور بود چون üniversiteler kitap çen jaran kala ilkir o kapağı bir kitabıcı pelakayı Facebook'ta çapkir gerek mesela Madame Curie Hristiyan'ın ve şartı dizi çekirin Alman o Rusan yani hayvan şeklinde bu Doğan Dibistan'da zamanı kadar perverde tekirin diyor emşi yani herkes boy via ama da bir o tane kare zaman bir tane kare zaman bir o şu parasına zaman çi mümküne düzgün an aleni bekri aliyeden de diaspora boyma imkanek mezune yani hem vedere dikarın devlete harikaya mı girin yani
Hinek şerken vanane van bicivini arikari dinete para dinete. Tu bu parayı dikari her tişti ki yani her tişti ser zamanı çandaha yani ledere hinek de organizasyon beçekir. Yani nehce به هزاران کسی ماموسته بگوره یعنی کی بلاوی نابکه نه زمان ناس زمان زان او روشنبیری خودی اراده کی آزاد اوسا کی هه کت بجه بلاورن دست باوین و مجارا زمان و هم درفتین هی بکار بینن هم جریکه که پیشانی کرده بدن آگیری بیکی و بدها نابه ev êdî wek şoreşekê divê tê dest pê bike. Her kes kurmancî ziman ne tenê li ser Devlekem barê yan jî li ser Agirê li ser Ehmed Zekî Oçoğlu ne tenê li ser me barê li ser her Kurdî barê. Şert her Kurd li vî zimanî xwedî derkeve. Baş xerab kêm zêde em nabêjin bila tenê bi Kurdî bijîn, bi Kurdî bixwînin yan jî bi Kurdî tev bigerin. Na hewce kir hûnê bi zimanê de jî tev bigerin, hûnê bi zimanê de jî bikar bînin. Lê divê haya wê ji doza we hebe. Hûn zanibin doza we çi ye? Doza we doza zimên e. Ji ber ku ziman wê dozê dike doz. Yani ziman tune bi netew jî tune ye. Netew tune bi ji xwe pêdiviya me bi dewletê jî tune ye. Ji ber wê lazim e herkes wî zimanî bike tac û deynê ser serê xwe. Îro hunermendên gelek mesela ez bala xwe dimê mijar bîska din dikira qal bigire te birî ev hefteyekê mesela di rojevê de ye. Aynur Doğan nizanim konserayê betalibû, nizanim êdin konsera wan betalibû. Heyran yani Aynur Doğan konsera te ji ber Kurdbûna te ji ber tu Kurdistan'a dibêje betal bû. We reaksiyonek bertekek hişk ve ji Aynur Doğan bihîst? Na. Dertekî Aynur Doğan tuneyê dewletê bide hember xwe û li dijî dewletê refleksekê yan jî reaksiyonekê nîşan bide. Ji ber ku Aynur Doğan û yên wek Aynur Doğan tenê li ser dikê stranbêjin, tenê li ser dikê hunermendin. Dema tu mikrofonê didi destê wan strana Kurdî dibêjin û wekî din piştî konser dike di strana xwe xelas dikin êdî dîsa wek Tirkekî dijî piştî ji ser sahneyê ji ser dikê dadikeve. Derdekî wê bi Kurdî namîne. Ew tenê ji bo ticaretê ji bo debara xwe bike ji bo konfora xwe Kurdî bikar tîne. Kurdî divê tenê dünyada hunermend tev olsa yani praniye hunermend de olsa kim hunermend siyasi ne? Seyda hunermendên me ana dewletek te hebe dewletek te hebe tu jî wek cîranê xwe xwedan dewlet bê û wek cîranê xwe zimanê te jî di asta zimanê cîranên te de bê problema min tune ye. Ez bi ter nakevim nîqaşê tu çima bi Tirkî distirê, tu çima bi İngilîzî distirê, tu çima bi İspanyolî distirê derdekî me bi ter çê nabe. Heger tu bindest bî, tu xwelîser bî, tu belengaz bî, tu li ber deriyê dagirkeran fakîr û em bêjin parsek bî wê çaxê heqê min heye ez der bibêjim ewil xwe bike xwe ewil zimanê xwe biparêze xwe ji wê parsektiyê xwe ji wê xwelîseriyê xwe ji wê belengaziyê rizgar bike dûr tu bi kîjan zimanî dizirre heşa tu bi kîjan zimanî dizirre wê çaxê bizirre. Lê niha heqê me tune ye em bi zimanê dagirkerê xwe bizirrin. Ji ber ku nebûna me tu nebûna me ev qersbûna zimanê me ev asîlnebûna me ev pîçbûna me giş ji ber zimanê dagirkeran e. Ji ber wê heqê Aynur Doğan yan jî yên wek Aynur Doğan Aynur Doğan di rojevê de em navê Aynur Doğan dibêjin lê gelek stranbêj wek Aynur Doğan hene. Tenê derdikevin ser dikê Kurdbûna wan bîra wan tê. Lê hûn neferê milletekî netewekî bindestin. Ew luksa we tune ye. Hûn bibêjin em hunermendin, em ê Tirkî jî bistirên, em ê Farisî jî bistirên, em ê Erebî jî bistirên. Nivîskar jî wisa ye. Nivîskar jî heqê nivîskaran tune ye. Îro edebiyata te, îro kevneşopiyê te, folklora te, çîrokên te, destanên te giş hatî dizîn.
عربا دزی فارسان دزینه ترکان دزینه او لوساتا تنیه تو بيجي ازيب كرديجي بنفسينن لازيب برهما خو بقول بينم عربيجي بقول بينم تركيجي بقول بينم فارسيجي حيران شخو جواك تيك شويه شخو زمان تيك شويه فراد جوهري حسن حليم يوسف بيجن نفسكارين وكوان إلو أوروبا دجين هاري بير كردوان دخوينن هند بيجن أم أدبيات وانن أم نفسكارن أم بكرديجي بنفسينن دور أم برهمي خو بقول بين تركيجي عربيجي فارسيجي يا ومش خورد بيجن أم شوالينن مش خورد بيجن أم شواليين نتوك تيكتشوينن أم شواليين زمانك تيكتشوينن هم بالسالان هم كديددن هم مالين خو خرادكن هم ويبر هم دافرينن هم شابدكن هين مهج نقد ياي هم إيجا ويبر هم دقول بين فارسي عربي تركي ياوش خو جواك تيكتشويه شخو كرد زيادة بزمانه خو ناخوينه ونزانه دمات ويبر هم خو بكردي دنفسينه وبشتي ويب حفتة كي تدقول بين تركي لباكور كاس نار كاس ناتش وكتبا كردي ناكر سيدا او هر وكتبا تركي در كتيب كر يعني هو جيلك هو خدك شواليا هون دبيجن ام دبر كردي د غزمته كيدكن ددن ام دبر كردي د ديشن ام تعبه كيد بينن ام كذا كيددن لي وندور بسر كذا خد وتعديل خوجيدك ونهاكير خوجيدك ونزما الزمان جيدك والجواك يجيدك يعني بقاسي كرد بالدستي هنرمندين كرد قاسي بكرد بالدستي استرامبيجين كرد قاسي بكرد بالدستي نفسكارين كرد اسمنا دبب دستي دولتي اسمنا نابن سيدا بله ايرو بقاسي كتابين مهمت وزون بالتركي تي خوندن بكردي ناي خوندن ايرو بقاسي كتابين فرات جواري بتركي تي خوندن بكردي ناي خوندن ام خود خابينن ام كسين خوندا كسين ام خورد بين ام روشنبيرن ام نفسكارن ام نرمندن ام ندرسن ام ندرسوزن ام تجارن حتى ام جفي زينيتات تجاريه جفي زينيتات قشمرانه جفي زينيتات ترسانه خلاص نبن ام نكاربن جواك يجي سراز بكن جواك جواك لما قوداري دك جواك ما دنر يرو تسريد تتشتكي خوش بو تقو وقتا سروكي مرف ريبري مرف ترسبن جواك يشبك جواك روان دنر ملكات جواك يجي روشنبيرن سيدا ملكات جواك هنرمندن نفسكارن سترامبيجن لوان دنرن وان او وك رول موديل لوان دنرن الرول موديل ما قش قرسن رول موديل ما قش بوتشن قش فالانه تنكار بفان رول موديلنا تنكار جواك باش شبكه تنكار جواك نتوك بافرينه او نتوك وك امد بيجن شنو بيجي او نتو نكار بخدان دولت نكار قايشه بجيران اربكشينه بوت قايشه بجيرانه خور بكشينه بلي هر تشتي دبيت تو بخور درست بي تب دوزا خور درست بي تب زمانه خور درست بي تب بخور بدهواله خور هر كسي درست بي اي ام خور ندرستن بلي هر تشتي زمانه خور ندرستن لا ام ديرو كي خبرن بريا PKK derket Rehistreyên Kurdan hem iyi. Yani rehistrin mesela doktor şu an Ebu Beryavi dura pevi herek PKK derket DDK'da derket ki ederi ev rehistrin hemu cumhuriyet vaniye kemi Kurdi bu. Mesela Kemal Burkay بخوا ترکی پرورده بود کرمانجی که قلط بود لی مجبور ما کرمانجی ها پیش نابر سر کرمانجی خبتی و ساره گلک باشش نویسی نزارم نخواند و دمه کرمانجی ها گلک خوش بود وقتی داره مثلا لوه داره کنکار هبو رخصتنی وانی Avrupa konkarede herkes mecbure Kürdi bir peyve. Eji saye Kürdi bir peyve. Le PKK derken ev şikest.
yani zamanı kar siyasi bir zamanı Kürdi kirin tekçu u du raji ev ku dixwastin bi Kurdî siyasetê bikin bi Kurdî bijîn ew jî tekçû bêre yani tekçû û niha belê ez dibînim ew rêxistinê sernavê Kurdistanî kar dikin hê Kurdî xudan derdikevin lê qîmetekî nemaye ji bo xudan li ziman derketin du çare hene yani divê devlet hebe devlet tune vecî rêxistinekê gelek xurt wekî PKK hebe ku civatê mecbûr bihêle rewşenbîran bêtir jî rewşenbîr problemin ve mecbur bihêle ku vegerin zimanê xwe Seyda anuha ji İmraliyê Abdullah Öcalan daxuyaniyekê belav bike bibêje ji niha şûn de hewceyê Kurd zimanê Tirkî li xwe qedexe bikin tenê bi Kurdî bipeyivin di navbera 2 sala de rewşa Kurdiyê çawa bibe gelek baş be bawerim ku we baş be yani ji îro baştir be û yani çare heye yani belê divek em heya bî salî jî xudan devlet nebin nikarbin bibin devlet lê em dikarin bi rêxistinekê xurt ava bikin rêxistinekê xurt ava bikin û bi saya wî yani misyona devletê ew rêxistin hilgire ser milê xwe û zimanê xwe xudan derkevin heya ku ew çênebe ev problem safî nabe lê ez dibînim deru dorê PKK de jî hirekesene êdî vegeriya ser zimanê xwe mesela beriya çend roja min programek çêkir avataya çi navê televizyona wî jî bîramişû ew jî êdî yani dê em ya xurt bikin û ez tim dibêjim tu PKK hene PKK Kurdan û PKK Tirkan û yê Faristan wekî tirê jî yê Faristan yê Erebanî yê Almanan ya herkese ya herî binî PKK Kurda ye mala wa xirab ye PKK Kurda jî bindest û belengaz Seyda erê heta ku ew li xwe venegere PKK Kurda bi ser nekeve mesela Amerîka xwest li Rojava PKK Kurdan ava bike û serkeve lê bi ser neket Amerîka bi ser neket belê ordiyek wara çêkir lê ordiyê jî destê PKK de ye bavê yani divê em ser problema bigerin yani çawa em problemê xwe dikarin çareser bikin ser wan bipeyvin wekî dinê belê gilî û gazîn ew jî tabî heqê mirov vaye bi gilî û gazînan em nikarin problemê xwe çareser bikin yani lê ez ya dibînim ideoloji miriyan zindî dike berveyekê em ser ideolojiyê kar bikin divê mejiyeke wista ideolojiyeke wista tund têxin nav mejiyê Kurdan ku ji xwe pêve kesî nebîne ji menfaatê xwe pêve kesî nebîne wekî Yahudiya divê Yahudiya gelek tişta fêr bibin Siyonizmek ji bo Kurda hatta min nav jî danî min got Judizm yani Siyon yani girekî kas piçûk e Cudî çiyayekî gerek mezin û mitolojiyekê gelek mezin jî pêre yani berdikare wekî dîn wekî
ideoloji ve Siyonizm dini ideoloji tevlihe dini kemnare yani kalat ya Rabbi hakim de ideoloji hayako hem mecliye Kurdan bir ideolojiye tüjenekin hem ne kadar peşiya tekçune begirin. Mamos اجي تخوازم بو سر گوتنه و چند گوتنه بجم اگر یعنی از گوتنن کو هون بخوا دوی برنامه دو راستی جی ایشا وان تماشاوان نه او گو گودار جی دکن او گو تماشا جی دکن از دوی باوریه دمه گلک جوانات بجند به ام جوکی و د فکرن جخوا پشتراس جی دکن دنویسن اوه برینا هر کردکیه از دوی باوریه دمه او کرده کو افروج دناما هده پیده کار دکی جی آواتا نوا دلیویه جی او کرده کل باشوری کردستانی دناوا نچاریه ده نکاریه مافی ماینه ور بگره نکاریه هری باکور نکاریه تبلی پده که به نکاریه تبلیه که تیه بلویدره نوا نچاریه که ده از دویم اوه گلیو گازنه نوا دلیوینه جی جبرویه که از دخوازم هنده که دیب آوره که دیتر لی بنرم یعنی وی چاخه مادم اگر کرد گوری پیامه که عبدالله اوجلانی دکارن وگرن سر زمانی کردی و چاخه کشیا کرده هری مزن سروکاتیه وجی اف دربری و چاخه کشیا کرده هری مزن ریبرتیه یعنی ریبره کی کرده تونه او ریبره کرده کو هی اگری problem tane ne serokatiye problem مریدیتی او نخوشیان مریدیتی دبی ام چاره که جرمانی اما چاوه نبشکنه نه از نه وید خوازم بشک جواکا ترک امل گرنه دست جواکا ترکیه که وقت اردوغان حتیه سری ترکا چه دخوازی بود دیکرنه یعنی تش جواکی نکاره بیجه چما تو مریدی یعنی جواک جخون مریده جواک Avrupa جی مریدن yani Avrupa جی aynı ne yani جواکا ترک نگوری من از bu yavru dinerim misal diyeceğim na dille ciki valata ki o ki Almanya'ya devlet devlet berde polisi nava kolana çi buxazi ev çi beji ev yani xarab ji bir rasta baş ji bir rasta her avaya ki az işte got xazım bejim je civaka zedetir em o ki berbçah somut madem zamanı me keşe em nikar zamanı xo peş bakın ev problema zaman nasaya na bezra minna çima çünkü irade var tüm ev problem ya wa insana wan xwendevana ku dizanku û zanîngehê Tirka de dixwînin na îrade wa tune hêza wa tune ê ji va Kurda re hêzik lazim e qewetik lazim e yani 300,000 artêşa Kurda heye tevlû pêşmerga tevlû PYD tevlû gerîla te hesab bike 400,000 artêşa Kurda heye lê îrade Kurda tune hêza Kurda tune ew Kurdê Nisêbînê ew Kurdê Diyarbekirê ew Kurdê çi zanim Ruhayê خود بن او لکاریه ده نابینه جبر ویجی که اونی کاری وی هزوی اراده بدن انشالله گو کردیتیه جی بکه یعنی ملت دیسه وقت ملتی کرد و جفای کشاندیه و ازیت کشاندیه دیسه تونه دیسه ملت وقت ملتی کرد گو فداکاری کریه جی تونه و ملت وقت ملتی کرد گو جانگوری کریه جی تونه وی چاقی پروبلما کرده او اراده و هزا کوی هیویه بده کرده تونه مادم هز وکی عبدالله Öcalan'ı teditini, anji vaki pedeke teditini, nabera ve her du hezen serekede az da çumutem jbovet bejim, vaki mamosteci goti baske ki PKK Kurdciye ya, baske ki PKK ego brastici ki bu Kurdi da akfın, bu Kurdi dijin, bu Kurdi tevdigerinciye ya, ve hatta Hezrivaciye Kurda var ya. Ne o tane askerin, o tane askerin ki bere an bid ku dehernu ver. Az jüvedmem irade tünne, hez tünne, ve çahe az işte got xwazim bejim eve madem em de vero şedene müdahaleyek ji vere lazım yani îro niha giştî gotine ku devliken gotî hemû ez lê nerim di hunermenda da aynı ev rihaya di nivîskara da ev rihaya di rewşenbîra da aynı ev rihaya xte ku tê mesela berpirsiyariyê tê mesela ku serê xwe bixin bin kêrê yekser xwe vedikişênin her kesek diçe qalikê xwe îdî bêdeng dimîne hetanî salekê kes deng ji wa dernakeve müdahale etmiyor lazım. Dest avetinik bir istel goriye zremin. Ama çi bikin ji bo vena yani. Az fazla mı cevap versin. Cano, ama çi bikin yani biner disa am dehernu ten am lezmen vedigaran. Am dehernu ten am lezmen vedigaran.
تو بکیجان زمانی بپیوه تو بکیجان زمانی بجی تو بوی زمانی جی دفکره و تو بوی زمانی تو تف دگره ایرو ام وقت ترکا دفکرن yani باور بکه داگرکران امانینن لقوناغ که سکنان دنه ام ایدی هوزانن چجمر باش و چجمر نباشه جبركو ام بونو وكوان وام بمجيوان ام دفكرن وقتات بزماني وام بجي بزماني وام ببيفه تدبو وكوان دنر وكوان دفكري ام نكارن اناليزك باشي بكن يعني جبو ام وي روحي مريدانه وين نخوشيا مريدانه ام بكوجن ام درمان جربين ام چاره سر بكن خوندنك خورت لازمه زانینک خورد لازم جره اجبو خوندن و زانینک خورجی پرگالک سیستم خورد لازمه ام یعنی از بالا خو جارنا دمیر سر مدیا سوسیال جی از سر توییتر جی سر فیسبوک جی از جارنا روجه بید شوپینم خورد جوان کسین خونده از نویسه وان پروکرنه وان از شوپینم تعقیب دکم یعنی ام تنه ابدمن ابخاينه اب قهرمانه ياو ايدي دبج خاينتي وقهرمانيه برده مثلا ام ايدي نكارن بفكرن قالوا بارتي ياجي سازي ياجي ريخستن ين كردا ام وهانا لينا لرن يعني جروجا ما خناس كري وحتى انها دبي ميزينك مهبه جبون منف خاين وقهرمان ياجي باش وخراب مرج هبدو فقتينه دبي ميزينك مرف هذا شي او ميزين حوجناك مرف بيجي احمد زكي او شغل خاين ياجي اجري قهرمانه ياجي احمد زكي او شغل وها كريج بروي هاوي ام دبي روشيدن اجري وها كري ام دكناك ام نكارن بالسركبن دبج في تشتيب ام بردن دبي يعني دبي ام ايدي بخوينن او جوي خوندنا خو فين بكن او ام بكاربن بأوايكي هورغلي أناليز بكن يعني ميزينك تهبه ياو بدبر وين ميزيني خوشك يعني بريك تو يكيبك خاين يا يكيبك قهرمان يا جي تشبارتيا كربي باش تشبارتيا كربي خرابه حوجناك تو خالبرش عليك كثير رجبك يا جي كسيبك دجمني خو تاني في برتيج خبك حوجناك ازو احمد زكي وشغلو امش زبي حتى يبالي امج لسر ميديا سوسيال امج كردار ببيجن اف بارتي خاينه اف بارتي اهوايه اف رخصن اهوايه يا تو كرد وكردكي جخوار رونه وبفكره جروجات اخو ناس كري وحتى تبوي خو تشتكو او بارتيات تدناف دي يعني او رخصنات تدبي شكريه محاسبه بك لميزين اخي جبو كردا چقاسي فيدا و خيراوي هي وچقاسي زرار وخساراوي هي لميزين اخي هجر فيدا ج خساره بيتر به حيران امجي بتر بدن بي وي بارتي او مي بارتي بباريزن وي ريخسني بباريزن نا هجر خسار وزرارا وي ج فيدا وخيراوي بيتر به وچاغي دفت يعني بفكر بحيران يعني زرار دايمه خسار دايمه يعني ام نزان اناليز بكم سوانه ام تاني بسلوغان ادجي يعني تاني ام بسلوغان ادبيزن ومجي مش سليمه دهر ام سر الشيخ بدهر وام دين دبن وام ددن بي يا بري تبدل بي او سروك او بارتي او ريخسن جبو كرديتيه شكريه ميزينات تشي الميزين خي فداوي وخساراوي بتبرهب كيجان زوريل كيجان يدك كيجان بر كيجان عندك يعني ام ويناكل ام بيجن خاين وام قهرمان نابوها حوجناك ايدي بشتي دمك ازنما مثلا وبني مثلا بني كان صاله متم هي مدقوت رخنا ذكر وابوها برناك شارنا يعني دبي اول ام جي كردان كسايتك يتشي بكن يعني كردان كسايت جبير كري كسايتا كردان تيك شويه يعني وك كسايت وك تاككس ام نكارن بإرادة خو بفكرن وبإرادة خو بريارك يبدن
ام لگوری فکر و ایرادایا یکی دن ام تفدکرن احمد زکی وها دبیجه ای امی وقت احمد زکی بکن آگری سوران وها گوتیه ای پیوا آگری سوران راسته ام لجم خواه او زانینك ما او فيزيونك ما تنيه ام وين محاسبه وين مزينه تشي بكن لوما حوجيه كرد بتشكي تعديل خو بكن يعني وقتها زبيم كرد بقلمبري تشي دبي كردين خدنا في دوزي د حسبين كردين خدنا في دعوه د حسبين دبي بتشكي ايدي هر تشتي بدنا عليه كي حتى انها پارتیال پیچوی سروکیل پیچوی رخصنا پشتگیری دایی دینا علیه کی وک کرده کی وک تاکه کسه کی وک شخصه کی جخوا بپرسه ببیجی یاو از ددم پی وان کسان یا جی دلیم بوان کسان رایه بوان پارتیان رایه بوان رخصنان رایه وان رخصنان وان پارتیان وان سروکان حتی انها جو کردان ره جواکا کرد ره جنتوا کرد ره چکرنه زرارا وان پر یا فدایا وان پر روجاک و ام بفيتشافي المجاري بنرن وام بخوينن باور بك بخبر قال لك تشتي صافي بب قال لك تشتي تشاري سر بب حيران ام جوي زينيتي رزقار رابنا اغري ام تني وقت مريد ام تشافي ملي ما يك دو سلوغانا ببيجو ام جي لبي وان سلوغانا دوباره بكن و پیوام تونیه فکرام تونیه نرینک ما تونیه از دولت کم برا از نهاد خوازم تشتکی وها نمونه کی بدم جبركم قالك قناخين زور زحمت دربا جيان كريم درباس كرنا وقناخنا از هيدي فير بما جو كاري خوش تكسي ديره نهلم راستي هات شتت بجي راستن مثلا از د قناخ كيو ساره درباس من 10 سالات نافق كده من شركر لداويا داوي قشت انجامك وهاك وقلت نرم سركردين ما ريبرين ما نافي ما نزانن يعني شرفاني خناس ناكن ان دفيت بمري حتى نافيته بزانن او ديسجي نزانن بشتي تمريجي نافيته نزانن يعني از قشت ويا اصلي از فيناته قشتم اگر از كردم از كرديتيه بكم از نكارم ليفيا تكسيدي بميدم از قشت ما في قناعتي قشت ما في انجامي 11 صالي از قشت ما في انجامي ودفي از كردايتيه سر پشتا خوا بگهن ما سرکفتنی جبرکو از لید نرمیه در دوری من دبیجم خاینه اما میرک قد دگوتنی کردی نکاری بینه جمع الید نرم او کرده کود ناوا پکه که ده هشمندی دکر براستی جی مقاله بترکی دنیسین ریبرتیا پکه که دکر افرو ناتشو ناوا پده که لوی درجی بویا ریبری وای عاقل لوی درجی مقاله خوب ترکی دنیسی لوی درجی ناوا پیشمرگا ده میرک هر مهم مقاله دنیسه پرتوکا دنیسه ایجار تئوری ندیترش بود پیدا کچیده یعنی تشته گوز خوازم بیشم از نه خوازم مسئله ما شخصی لی از دبیشم ام بخوا وکی ام بخوا اگر تشتک دبینن کی ام خود دبینن ام قیمت خود زان ام کرد بونا خود باورن ام بخوا دوی بکار بن تشنا بکن از دوی هزری دما اما الی دنرم او کردن کو براستی د گله تکاندنه د تبلیغ çalaki yapıyor. Anjil İstanbul'e çıkıyor protestoya giriyor. Anjil Avrupa protestoya giriyor. Anjil her mehde euro para de hocmin öte kurttur dibine. Seremin bila kurttur bibine. Lebele jiboy ku brastiji em bikaribin tişna bikin ez bixwe ne tevgerê Kurdayê siyasî Bakur cidî digirim ne jî te hereketê dîtiriye Kurdî cidî digirim. Ez divê em piçekî jî xwe cidî bigirin. جبركو هر چندین امرخنه دکنو چندین وانه دخن روجه دا بهتر اف چاندا ترکا بهتر اف خدمتا ترک بونه دکه روجه و جبركو ایدی دگل کردا دا وکی تا گوتی او مارجینال بون چه بویا yani cesaret doğada tünne ایدی داخویانیا dedin ev militanana dibin em bawer dikin gotir serkevin ev yani gotine berip çıl saliye kadro ki pekeki îro qetnewaki وی دمی یکی گوقت بکیری تشتی نهاتا جی دگوت امی دولت هلوشینن امی کاربن ولاتا کی آزاد بکن اف اراده هبو لی اف روشتلید نره کادرو یک جی دبینا ام دیجی دولت نکارن تشتکی بیجن یعنی اف پسیکولوژی اف درون بکردار هاتی آوا کرنه لی بلی شونا کو از دبیجم شونا کو ام پرسه ده
yani analiza ve ne peviste rasta. O ki mamosta gotti dibe kome zaman ava bibin dibe mirov ser zaman ravaste dibe mirov gelek aliye çand hüneri li ser ravaste le ez bim aliye ve şoreşgeri aliye ku brasti var bejin yani merkute xwa le bide u beje hayran ez evi kari ragirim u ez e bikarim tişna bikim peviste ez bim yani bila 5 kes bin, bila 10 kes bin, bila 5 kes bin, ne 5 milyon kes bin, Niha ne 5,000 kes bin. Ez bu kadar ev peviste. kurmancı da zazaki mıkabı ser zazaki kareki dürüst ne kirin le kurmancı baştır zazaki dö helves per mühimin a Celadet Bedirhan sayavi zamanı Kurdi gişti alfabeyeki ve gramereki و دور حوار دري شو حوار روناهي وشان بول ليتراتورة كرمانجي الغوا بحوار بروناهي فيربو كرمانجي فيري كرمانجي بو ودورا او كار السويديان كده السويديان برديده بيشتغلنا كرمانجي ده زمان كرمانجي ده لی مخابم اوجی واجی دوجی کاری خبرده وکی آریستوکرات این کردان دیدید بینن یعنی خاطر کردان بینن یعنی دوجی سیاستی جی برداره بنات سنفه که عجیب لیبره نه اصابو gerek karen baş girin. Bu sayı kurmacı disa gelek peşter. Gelek peşter. İro sayı Swediyan. Kurdun Swediyan kurdi be peşter bir o karın benefisin karın zamanı entelektüeli bepeyvin levanji devje berda yani de her şey Kurdi tepeyvin kare Kurdi dikin le veki agrigot de evkar be şoreşkeri bekliyor ve halvesteki şoreşkeri bekliyor yani bu olarak keyfe karkirin çeynabı veki çavaşlar diki bu millete var de boy peştaburna zaman hoji be halvesti tu kar diki o hene insanın dil şevat dil de becemhe o komela çevirken yani haliye siyasi meclis sayı aslında da meclis yani 5 kez mesela arazi çen keseye 8 kese ve 8 kez ne kadar rehistri ve bey heftişten nekin bencem hem çiz desteğatı Nach einem Jahr gebraucht aus und es ist kein Schmutz von ev şey. استخبارات آلمان كدنا بما Vermeye ki yani dönem ser bir peyvin ne çare de çare biz çare si çare ser bir çare bir peyvin ka hem tüve çava dikarım mesela ser bir çare bir sekinin o çare ser bir kim pırskere kava de kijan gav beynavetin one tespit peki yani Kürt veki diyor yani tane mürittiye dikin yani rahnayan dikirin o ev yeko rahnagirin ev be pervane müriji ev mürittiye be kat rahnayan haz rahnayan nakin ama veki wan be دوام اسلوبه که نه نبغاده آوا بکن و مثلا بسکره که خو بی چر بی حقارت بپیوین و شاره سریم بگیرن
سيدة حتى شيرانك بسبرا من يا چری تو خوشن از خوازم که اوکی نرینه تا دیواری ده بگیرم نه ده لباکوری کردستان آنجا ترکی باجار ترکی ده چه باکوری کردستان چه گنده خواه دور دوری خواه ده بهتر جمع چهتر دزانه رو شاوه داری نه ملت دماغ و جیر دستیه ده بی روشنبیر جی دناو ده همی تپسر ده بن یعنی اراده دشکه راستی مروفن کو اراده خواه بپارزن و وکی ماموستاجی گوتی به شورشگری تف بگرن آنجی بخوازن کو ایدی سری بن بگرن دسته خواه و تکهون ریکه که ده پر کم ده بن از خوازم هیویاتا ببینم یعنی هیویاتا چاوه تجمه بهتر اوبجکتیف دکاری لی بنه رجبر کو از نلوی دریم از اندک دورم از نکارم بزانم وکیتا او هیوی ها کو هندک مروف بکار بن ریبرتیج وی گلی را بکن بیکو امرخنه و گازن و گلیه خو بکن از بیجم هندک کسی کو بکار بن براستی بیجن ازی دست داینم سر وی مشتلی و بکار بن تشنا بکم یعنی او هیوی تاده هید کسی وصا برچاویتت کون نا از وها بیجم بری نها 6-7 سال بری بو لزانینگها بیلگیه کنفرانسک پانلک بو پروفسور جلیل جلیلجی وک میوان اوجی عزبان دبون جلیل درکت بیوی لسر زمان لسر سیاست لسر جینا کردان لسر کبن شوپین کردان لسر دیروکا کردان گلک تشتکوت دور تشتکی بالکیش کد سالوجی از باورم نزیکی پیست کس رو نشته بون اجیل رضا پیشیمه ماموسته گو از به قربان آوابم جی سیاستوان ارگوت گو آنها اون چه دکن سیاستا ایرو دبه سبه دبه نبجی لزمان ایرو جی هیه سبه جی لازمه اوه زمان هر هبه جبروه لزمانه خواه خودی درکوین زمان پر گرینگه پشتی آخافتنا خو بداوی کر من میکروفون خواست مگو ما مستاز خوازم پرسه کشته بکم مگو مالا تا آوا تجمر پیوی تا چند پیشنیار و نصیحت تا گوت شیرت تلما کر مجی گوداری کر لیم مگو تزانه مسئله زمین چهات بیرامه ازی هم شیروه بکم هم جی به شیروه رازی پرسه کشته بکم مگو بری مدگو زاروکین ما پیش روژا سبر روژا منه زاروکین ما هگر باش بن قنج بن اوی جواک جی بوان زاروکی قنجو باش اوی خوش ببه اوی پیش کبه اوی بخمله اوی باش ببه لیم مگو ایرو ام نکارن وها بیجن ما مسته بری مدگو زاروکین ما خورتين ما جوانين ما سبر روجا منن لي مخابن دايكين مج دستي ما چون دجمن داگر كران بري ما او تثبيت كرن دست نشان كرن و دست دانسر دايكين ما ين او زاروكو او جوانو او خورت چه دكرن دايكين ما بو جبر کو دایک مامۆستەیە ئەول بوو ئەو زاڕۆک لەبەر دەستێوێ لەسەر باسکێوێ مەزن دەبوون و بفڕێ دەکەتن لێ داگرکەران چیکردن دەست ئاوێتن دایکان گو هەگەر ئەم وان دایکان ئاسیملە نەکن وان ji wan دوور نەخن ئەمێ نەکارەبن پێشیێ لە کوردان بگرن و دەست درێژی دایکا کردن دایک قەلەحاندن زمانه دایکا دوی وان کشاندن و زمانه خواه دشونا زمانه وان ده دوی وان ده بجی کرن ایدی دایکین ما وک وان پیوین و زاروکین خوشی به زمانه وان مزن کرن به زمانه وان پرورده کرن به زمانه وان بفره خسن مگو ماموستا
ام وان دایکا چاوا دیسا وگرینن دیسا بکن کرد داگرکران دست درێژی دایکا کرن دایک مرن دایک چوون دایک گشت ژاردادایی بوون ئەو زارۆکێن لەبەر دەستێ وان دایکا مەزن دەبن ئێدی تو نکار ژوان ببێژی کوردی ئێدی بە کوردی ناپەیون بە کوردی ناژین بە کوردی ناپەکردن ئێدی دایک بە دەستێ خۆ زارۆکێن خۆ بە ترکی مەزن دەکەن ئەو دایکێن مە یێن بەری نوها بە 30 سال 40 سال 50 سال بەرێ ji tirsawan ji fediyawan me newêrî bû peyvek tirkî bikira dema me peyvek tirkî dikir wecê me soromoro rûyê me soromoro dibû ji fediya me nizanî bû em ê çawa du peyva sê peyva bînin cem hev di dibistanan de heta sinifa pênca jî bi zorê em hînî tirkî dibûn bi zorê em hînî tirkî dibûn ez bi xwe di kitêba xwe doxwînstîzmê di meqala wê serpêhatiya xwe kiriye ez neh diçûm dibistanê temenê min 5 hîn neketibûm şeşa ji ber ku min nizanî bû ez ê ji mamoster re çawa bibêjim mîzan mi tê ez dixwazim herim tuwaletê min bi xwe dimîst ji dayîkên wiha em hatin dayîkên wiha ji bo em kurdal wan vegerînin ji bo em kurdan dîsa bikin kurd û em bi serbilindî li dozax û xwedî derkevin divê em dîsa wan dayîkan çê bikin heta em wan dayîkan dîsa li kurdbûna wan venegerînin ez û tu seyda em 24 saeta sal 12 me em nesîheta jî bikin em şîreta jî bikin pêşniyaran jî bikin vala ye derew e ji bo kurdan ji bo kurdistanê dayîkên îman kurd dayîkên dîn kurd dayîkên ziman kurd dayîkên sekn û helwest û kesayet kurd lazim in dagirkeran dayîkên me ji me stendin mixabin divê em dayîkê xwe ji wan dîsa bistînin û ev meseleya dayîkan dayîk dîsa dikare vê civakê vegerîne lê dayîk destê me neman Niha dixwazim tiştekî ser meseleyê dayîka beriya 45 salê carna hinek raporên istihbaratên Tirkan yê jîtemê jîtem ji mîtê bêtir ser Kurdan kar dike bêguman jîtemê û yê mîtê dinê legalize dibû yani Seyda peyva xweşbîr neke dê tiştekî ji bo tu tam xweşik bibêje ez ê ji te tiştekî lê zêde bikim te dî berî niha sê çar roja Ümit ew profesörê ew ê nijadperest navê çi ye te dî tiştek got belkî te jî xwendibe got heger tu bibêje ez ne Tirkim ez Kurdim jî sibê zarokê te nebe ez Tirkim jî zarokên te yê nizanibin Kurdî bipeyvin ew ê bibin Tirk herê ayne wisa ye niha rapor diwan raporan da meseleyê asimilasyona Kurdan fêrbûna Tirkî ew mesele qala wan dihata kirin rapora wiha digotin jinê Kurdan nayêlin Kurd zarokên Kurdan asimîle bibin heya ku ew nebir asimîle nekirin em nikarin Kurdan zimanê Kurdî bi Kurdan bidin bîrkirin sedî set rapor ew bû niha di vê peyvajoya 40 salê de ew mesele çareser bû ew mesele çareser bû jinên Kurdan asîl bêtir ji mêran bêtir jinên Kurdan hatin asîmîle kirin û tekçûna Kurdan ya herî mezin ev ve yani jinê berê mêrê Kurdan asîmîle dibû bêtir ji ber ku jiyana derve de gerek yani ew bêtir tekîliya tekare hebû Seyda ma belaseva gotin dayîka min Kurdistan ma belaseva hatî gotin dayîka min Kurdistan lê rast peki yani ben
امثال مناقشه بکن به چارەسەری ئەم هێژی یا یەکەمین دەولەتە ئا دووەمین ڕێخستنێکی خورتە یانە دوێ ئەم مێژین دەدا کوردادا بێ بەلاوکردن ku heya ku em rêxistineke mezin ku cî dewletê bigire ava nekin em nikarin yani piçek jî pêşiya vê asimilasyonê bigirin divê em qebûl bikin Seyda divê em qebûl bikin dagirker bi ser ketin em têk çûn lê ev têkçûn nehêle ku em bi carekê xwe mirî bihesibînin divê êdî em qebûl bikin em têk çûnin lê em ê çawa vê têkçûnê têk bibin divê êdî em li ser wê formûlan çêbikin bixebitin te mala me xera kir siyasetê te ser dilê me tirş kir vê siyasetê em saet û nîv em hey siyaset me got îro ev çend salê ez û Seyda me hevdû nedîtî min bêriyayê kirî û me got me bernameyekê ji xwe çê bikin em ê ji xwe têr fesadiyê bikin em ê têr magazîn ser magazînê peybin te dîsa me xist navê pirrika siyasetê û em nikarin xwe ji nav derxin Heyran çare ew wekî dît tiştekî dîtune em li ser ziman daxivin em dîsa tên siyasetê asê dibînin em li ser çand û hunerê daxivin em lê dinerim yani me got kanalekî YouTubeê vekim em ji xwe re çend vîdyoyê teknîkî çêkin bila hindekî ciwanê Kurd pê şa bibin dîsa ez mam di siyasetê de asê mam min deş bername berda em nexweşin em nexweşin çareyekî me dîtune buya jiyana Kurdan çareyekî me dîtune Seyda bawer bike em nexweş ketine Kurdistan ava bibe em her yek divê 5 salî rehabilite bibin 5 sal Kurd ez ser bêjim ez carna vîdeoda temaşe dikim belku tekiliya min ne bi tenê Kurdên Kurdistanê û a Tirkiyeyê êl vê derecî biriye yani tekiliya min kesî re tune ye berweyekê videoyan ez temaşe dikim lê dinerim lê Kurd bi rastî ji berî jî wisa ji var lê niha Kurd milleteke gelek siyasî ye lê bêçare maye der dora Kurdan hatiye girtin nikarin çareyekî xwe bibînin rewşenbîrên wan û siyasetmedarê wan jî tev têkçûyîne yani nikarin ev jî ji wan nayê ne ku naxwazin ji wan nayê têk çûne berweyekê jî Kurd mane bêçare em Tirkan ji aliyê meciyê siyasî ve wekî gel ne wekî pispor û rewşenbîr entelektüel lê aliyê asa gel de em ji Tirkan gelek pêştetirin Seyda rehmetiye bavê min digo em jî bi qurbana xwe bin û xelk jî bi qurbana me bin îja em çênin em başin lê mixabin berpirs û rêvebirên me bikêrnayên kêrnayên û dijminê me wan kiriye rêvebirê me me bimîne em dikarin wan afaroz bikin lê Can Emre diyeceksin ya mesela tütte şıma rexistin kavale ya bu rexistin bey mite u bey siyah çenam ya de pişta habedir siyah ya işte pişta habedir mite evanji destemenek edem çabuk ki tercih wan henek dire bu yani böyle film bilmanda romanda hem de xuyren böyle insan kahraman hani derdi kevin tıştıra bekin o millet leve çağı belki demek ki böyle peşte tış mümkün bu leve gave Seyda ez û tu em bohemin
از وقتی ام بوهمه ام بچکی جبر عالیه خوی بوهم ام ناخوازم خوال تشنا بقومینن یا نامه دنیا خراب بکره ایجا ام بوهمن گهمدی نه ما مستنا از دبیم اف مثلا سیاسی بونه ما خل gelek tiştaqal ba na devliken mesela az pere sohbet dikim ya dibê agirî 100,000 euroya min hebaya min ha çi proje film açê dikir mesela yani Evet. merik hayalê xwe da tişt wisa çê dike از چکم از نبه هیوی مما از هی چکم katı bisekin az niha az tiştekî wihatê de dibînim yani erê kurdewariya dixwaze proje Kurdî çêke bu proje ku di xeyalê xwe de bi zimankî dî çêkiriba dibe ku niha gelek tiştên mezin jî afiran dibane gelek ji me bi vî rengî ne yani me hemû hêviyê xwe di kurdbûnê de asê kirine û ji ber ku kurdbûn asê maye hêviyê me jî tê de asê mane em nikarin ji ber vê em xwe jî nikarin pêş bikin mînak baweriya min bi hêza şexs tê yani hêza afraneriya kes ya şexs baweriya min gelekî vê tê yani tiştê ku Gandhi kirî ez di wê baweriyê de me got kurdek jî dikarê bike tiştê ku Hitler belkî aliyê xirab de gelekî tê bi bîranîn lê milletê Alman Hitler xirab nabîne tiştê Hitler ji bo Almana kirî ez di wê baweriyê de me kurdek jî dikarê vê bike ez di wê baweriyê de me Leonardo da Vinci tiştê kirî kurdek jî dikarê vê bike çima Leonardo da Vinci ji bo destê xwe çapê jî bikarbîne hemî emrê xwe da ji bo ku her du destê xwe bikarbîne temenê xwe da yani ne ku ji genetîka wî ve tê ama em Kurd biçekî baweriya xwe bi ew tênin ev dayînekî Xwedê ye eger Abdullah Öcalan mirovekî jîr û jêhatiye wê çaxê Xwedê ev huner dayîyê de an jî eger kesekî serokekî me mezin hebe ev hatiniya Xwedê ye eger Mir Celadet Bedirxan ji bo me tiştin afiran dibin ev hatiniyekî wî genetîk e ev ji dayîka wî tê ji bavê wî tê tiştekî hatun ne ye eger mirovekî tiştek li ser vê rûyê erdê kiribe wê çaxê Kurdek jî dikarê vê ya bike ji ber wê yekê devliken mesela dema ku fantaziyên xwe yê ew yê hunerî derdibire û li hêviya derfetek ya û lê Kurdîtiyê de asê dibîne ji ber ku Kurdîtî asê maye ez vêna di hemî Kurda de wiha dibînim lê hindek kesên wekî min divê derkevin û bêjin bê heyran em ê dest bavên vê mijarê û em ê bi ser bixin ne pekeke ne pedeke destkeftiyên pedekê bi qasî zêran e bi qasî xezîneyên pir mezin in destkeftiyên pekekê xezîneyên pir mezin in eger em bikarbin sûd jê werbigirin ez qala rêvebirekî pekekê nakim ez qala girseyên pir mezin yê millet dikim ku hemî hebûn û tunebûna xwe xiste vê rekê de û azmûnek bi dest ket destkeftiyên erênî hene kesên wiha jî hene di nav Kurda de divê ev berhev bibin ev kom bibin ku em bikaribin biçekî bi dînemêrî tev bigerin wekî gavadî te gotî em bikaribin birêxistina ava bikin em bikaribin hêz ava bikin em bi çi bi xwe bê bawerin yani tiştê ku 15-16 salî me kirî çêguvarayê xelkê jî kirine û giyapê xelkê jî kirine em di emrê xwe 15-16 salî de me wekî vana dikir ji ber wê yekê jî destkeftiyê Kurda nekê min azmûna Kurda nekê me ji bo ku xeyalên hunermenda xeyalên rejîsora xeyalên nivîskara bi cî werin şûna ku ez li hêviya wa bimênim ez bêjim çima vana nakin ez bi xwe divê bikim ez di wê baweriyê de me wê nehdeh dînemêr derkevin ku serê xwe bixin bin şûr û bêjin heyran em ê dest dayînin ser vê meselê şûna ku mirabin 24 saeta behsê PKK bikim behsê Abdullah Öcalanî bikim behsê nizam siyaseta li Başûrê Kurdistanê di meşê navbera PKK û PKK de şûna ku qala vana bikin em dest bavên ser vê meselê ji ber vê yekê jî ji bo rêxistinên wiha jî hunermend jî pêwîst in ji bo rêxistinê wiha jî kesên wekî Birêz Ehmed Zekî Oqçoğlu şêwirmend jî pêwîst in ê ku aqil bidin jî pêwîst in lê ez dibêm dendik ew hêza ku bi rastî vî karî dest bavê jî de ez dibêm ew dema wê nehatiye yani Kurd li alternatîfa digerin lê Kurd ji bo bibin alternatîv jî bi rastî hêzekî wiha pêwîst e hejmara wana qet ne muhim e bi hejmarekî pir kêm jî mirov dikarê vêya bike û ne bi mantiqê keviniye tekoşînê wekî te jî gotî gelek rewşenbîr gelek tekoşerên berê êdî pîlêwa xilas bûne yani nikarin tiştekî bikin bi mantiqê tekoşeriya kevin ji xwe tikar nayê bi ser xistinê a kompîter heye av telefon heye vêna mirov dewleta ava dikin ew kesê herî pêxwas
ku brastî net zanî du gotina bikê dik hesab bênê cem hevdû bi kompîtera xwe bi Bitcoin'a bi Ethereum'a bi milyara pere qizanc kirine îro hûne zengînê dinyayê dikarin bi perê xwe dewleta ava bikin. Yani îdî dewr hatiye guhertinê bi aqil bi teknîkê bi zanebûnê bi zanistê bi rastî mirov dikare gelek rêxistinên mezin jî ava bike. û ez duê baweriyê de me her ciwanekî Kurd jî potansiyel tê de heye. Lê hejmarekî kin jî bi divê bê ba hevdû û vê meselê dest pê bike. Ez vêya bawerim. Niha di Kurda da gelek insanên bi qabiliyet hene û gelek insanê bi jîr hene. Lê berku imkanê Kurdan tuneye nikarin xwe pêş de bibin. Lê ew ê ku mesela di nav Tirka da dijîn û wekî Tirka dijîn yên Kurd tu dibînî gelek tişt ji wan derdikeve. Nivîskarên mezin, sinemaciyên mezin, an romanivîsên mezin û alî ilmî de însanên mezin, doktorên mezin, operatörên mezin, kimyagerên mezin û siyasetvanên mezin ji wan derd tê. Lê ew ê ku di nav Kurda da dimînin wekî me got berku imkanê wan tune ye nikarin xwe pêş de bin nîşan bidin. Mesela me devleken eger yekî Türk bana yani Kurdekî di nav Tirka da bana wekî Tirkekî bijiya ez bawer bibana aktorekî gelek mezin û şovmenekî gelek mezin û wekî dinê gelekî qabiliyet pêre heye. Lê devleken di nav Kurda da heya niha pey 100,000 euro ye. Kes ji berîka xwe dernexistiye nedaye ku filmê xwe bikişîne. Niha devletekî me heye başûr ve dîtiye ku sinemaciyê çi dibêjin Kurdî sinemagereke mezin ji wê derê derketiye filmek hatiye çêkirin heta ne bîstiye li romanivîsekê çîroknivîsekê edebiyatnasekî an yekî alimek lêkolînek mezin ilmî a siyasî ji wê derê karketiye ser dîroka Kurda tiştekê balkêş hatiye nivîsandin. Aya mijê tune nizanim pê hesiyane ne hesiyane Seyda belki yani devlet ne bese död meciyê netewî meciyê ke modern devlet edabe. Tu zanî Seyda mixabin sinifek me burjuvazî tuneyê. Belê. Devlet oxta tune bi ew sinif jî bêguman ava nabe. Îro li Tirkiyeyê dema tu bala xwe didê dwarê huner û edebiyat û karê kulturî de malbatên wek Eczacı Başê, wek Koç, wek Sabancı û gelekên wek wan piştgiriyê didin hunerê, piştgiriyê didin edebiyatê, karên kulturî piştgiriyê didin. Yani di nav Kurdan de hîn sinifek burjuvazî çênebûye. Erê li başûr nîvdewletek heye lê ew nîvdewlet hîn tam sîstemek wê çênebûye. Sîstemek wê tune ye. Nizanim gelo berî merev bive dewlet merev dikare ji civakekê yan ji netewekê sinifek burjuvazî çê bike bi min mimkün e. Yani ji ber ku dewlemendê me pirin, karsazên me pirin û kesên lê hîn ew hestên netewî di wan de qelse. Yani ew ji ber ku ew sinifa me burjuvazî tune ye du karê kulturî û hunerî û edebî jî de em nikarin berhemên qenc, berhemên baş, berhemên xurt çê bikin. Tenê hunermend, tenê nivîskar bi serê xwe nikarin berhemekê îro ez nivîskarim, karê edebiyatê dikim, ez sinemagerim, karê sînemayê dikim lê qaweta min tune ye ez rabim filmekî bikişînim. Îro li ber destê me belkî nêzîkî belkî di ser 10 senaryoyên qedyayî hene. Lê ji bo meriv filmekî çê bike taliya talî
فینانسێک لازمە bütçeyek lazimە ew bütçe jî tu nikare bi tena serê xwe çê bike wek min got wextê sinifek te burjwazî jî tu nebe ew sinif piştgirî û destekê nedite karên kulturî hunerî edebî yên xurt jî dernakeve lê em tiştekî ji bîr dikin ya civakekê dikin civak ya netewekê dikin netew û ya wê netewê di qadan navneteweyî de didin naskirin kultura wê yê edebiyata wê yê sînemaya wê yê şanoya wê yê müzîka wê yê heger me Kurdan tamam îro dewletek me tune yê em hewl didin bibin xwedan dewlet wek her kesî wek her netewê lê divê em xwe nedin hêviya dewletbûnê bila dewlet çê bibe dûr em ê karê xwe bikin na bira siyasetvan yan jî kesên rêvebir karê xwe bikin ji bo dewletbûnê çi hewceyê bikin lê hunermend û nivîskar û karên kesên di nav karên kulturî jî de karê xwe bikin îro em bi hewayekî xurt bi sekin û helwestek netewperwerî em berhemên baş دwarê kulturî hunerî edebî di wexta em çê bikin ew ji bo netewa xwe di qadana netewî de tu dengekî didî tu danasîna wê dikî tu reklama wê dikî tu didin naskirin ji bo van tiştan jî wek te got mixabin em diherin û tên em li fînansê disekinin yên halê wan xweş bêxemin yên xema wê dixwin jî bêderfetin nakokiyek paradoksek wiha heye lê dîsa jî hêviya me heye yanî bi çi hawî bi ilhes em ê xeyalên xwe û fantaziyên xwe bi hawayekî em ê di berhemê xwe de em ê cî bikin û min berhemê baş em ê hewl bidin berhemê baş derxin çi edebiyat çi huner çi sînema em ê tiştê ji destê me bê em ê bikin divê em nebêjin yanî tuneyê em ê jî rûnin na em ê berxwe bidin baş xerab kêm zêde me çi dest xist em ê ji derekê dest pê bikin wextê em bibêjin tuneyê û kes piştgiriyê nadime û kes destekê nadime û em li malê rûnin û em tenê gazina bikin wiha jî nabe li gor qaweta xwe em ê jî hewl bidin tişna bikin lê wextê hin canik û ciwamêrên em bêjin rewşa wan baş jî ji bo hunermend û nivîskar û kesên di nav karên kulturî de ji bo netewa xwe ji bo civaka xwe kar dikin piştgirî û destekê bidin wan ew ê baştir bibe yanî wek te got te dî ji dilva ew enerjiya xwe yan li protestoyan li meşan li şer û pevçûnan xerc dikin li karê kulturî li karê edebî li karê hunerî xerc bikin bawer bike ew ê bêtir bi kêrî millet û netewê bêbe qenebe îro dema tu qala Ewropayê dike Ewropa bi kultura xwe bi hunera xwe bi edebiyata xwe tê naskirin milletên pêşketî netewên pêşketî giş bi hunera xwe bi edebiyata xwe bi sînemaya xwe li pêşin îro civak û netewên ji dwarê edebî û kulturî û em bêjin hunerî de kêm û qels navê wan jî tuneyî kes wan nas jî nake îro spor mesela spor xwe jî ez wek huner û wek edebiyatê wek sînemayê lê nerim bifikirin îro belkî Ronaldo mesela Portekîziyê lê Ronaldo bi serê xwe danasîna Portekîziyê dike Messi Arjantiniyê Messi bi serê xwe danasîna Arjantinê dike yanî karên kulturî edebî hunerî spor müzik pir girîngin lê em Kurd biçekî bêxemin di vî warî di biqasî em xwe enerjiya xwe li siyasetê xerc dikin biqasî em enerjiya xwe li pevçûn û şerrên berredayê xerc dikin em li karên zanistî edebî hunerî xerc nakin mixabin ev jî kêmasiyeke ev jî
خۆلی سەریەکە مخابن از بله مامو کرم که نه میگو از موزگینه که بدمه امریکا پروتست و یکشاندی ترکا گوتیان اپراسیون روژاوای نه قبول کرد و ترکایی پاش داخستنه دمج اپراسیون بردنه اوسا خیاده که خودش رازی باور بکە یعنی مثلا جرى دبكرم سيدا ما خير جهرد ديناجي نديت نج اسلامي نج خريستيانا لي ايرو امريكا نزان ما بخوازت تشنابك ما خو باسلامي بقري دا ام بي دولت مان وي خريستيانا جدنا خود شركرن ارثوذكسا و كاثوليكا شركرن اسطنبول بدسته عثمانيات بردان ترك بي خورتر كرن يعني نما خارج خريستيان عديد نجي ما خارج مسلمان عديد قناب ايرو بلكي باللوبيا جهويان ببشتكريان امريكيان بلكي ام بيجي المرادي خو او خداي قال لك اسبي باور وباوريا خو بيتينه هزو وقوتي امريكا كيم نك اسرائيل كيم نك بركي بسايا وان دیسه مجار علی سر سیاست ازجی بردام مادام تخواست ما بچه که مريش طرفه که تشخور بتكي بنام ماغازيني مذكرها مجار بقو هريا ديسا بيحد مجار كيف سر سياسة لا عيران لا قابادني اغري سوجي سيدا قال امريكا يكر ديسا سياسة بقريا هذا النقطة علي قردلي دارت بيش بله بسبب مجاري ببيفن نه از تخوازم تحتات وینا بخوین هنکی او بگه از تخوازم چند گوتنا بیجم نه تشتی که دولکن گوتی پری کردا براستی پرن یعنی لگوری ملتی دیتر لگوری ولاتی دیتر پری کردا گلکن و کارمندن کرداگی ناو دولتی یه خودی سرمایه دار جی پر از قالا رخصتن ناکم جخوا رخصتن جو پری گمرکا بگره حتی نی به مهانه گرتنا پرا شخو پرا کم دکن وکی دیتر جی درفتی وانا پرن لی از نه بحثی بیدکم از بحثی بازرگان و کارمندن کردا دکم یه خودی پرا یه خودی درفت براستی خودی درفت پرن لی بله کشه کردا وقتی وجه دیار کری هست نتوی کشه هری مزن یعنی وقتی هست نتوی کم نبی او کرجی و پرا تنه دماغو خو نچار دبینه ده چاوا خو نچار دبینه یعنی در دوره خوش بو کو پچکی پرستیجا خود شی وکیش بو کو پچکی دناو کردا ده هنکی ناوی خود درخه انجی پچکی دی اتوریتا خو پیش بخی پرا ده دوری کو بالی بکشین نکو پرا دخوازی بده جبوی براستی در فتکی مزن جبو کردا به آوا کرنه یعنی ابروج هر بیجه بکا ام بیجه جبوی رخصنه کی آقا پره پیوستن اگر ناوی در که پیش جمع رخصنه بچه کی پرستیجای چه به پرا بده لوقتی گفت بیجه حیران وای پروژه کی وهای کردواری هیا ام دخوازن 10 مالباتا بینن 10 مالبات شهیدانه آنجی 10 مالباتن شرپزه بونه ترک دنیا بونه دیو باوی آنجی باوی امریه آنجی چتن بوهاتنه آنجی 10,000 کردن گرتی هنه ام 10 مالباتا به وی پره دخوازن خودی بکن و چاقی خونادم بروا پروژه چما جبرکو ناو ناینه جبرکو پر زیده خویا ناکن خدا اوه وقتی کو کشتگیریا که کردواری ناکن جبر ده که کشتگیری زیده ناکن اگر نه پره کردا پرن براستی گو اوروش کرد بکاربن دواره پرادجی رخصتنه کی خواه آوا بکن پیچه کی خواه بریک بکن گروبه کی وکی ماسونا پیش بکن کارمند کردا ده کس ورن جمع هفدو دواره سیاسی داد بجم نه دواره آبوری ده دواره سیاسی داد ببین خدا هزره کی هفبش بکاربن رخصتنه کی پر مزن آوا بکن یعنی جبر کو دوی سردما کپیتالیست تشی که به پراتین آوا کرنه امروز بخواد درون بکره پرا بکره کامپیوتر بکره پرا بکره تو 4 هاکری دنیای بین جمع هفدو تی پرا بین جمع جبر وی کجی کارمندن کرداجی مخابن رانی وانا بوی هستی کردواری وکی یهودیا نافکرن کو بکاربن
projeyekî aborî ji bo berjewendiyê netewav bûye. Ez bi xwe vêya wiha dihizirim. Belê Alî Gurbanî niha pereyê Kurdan heye, dewlemendên Kurdan hene. Lêjiyeke burjwazî tune ye di Kurdan. Burjwaziya Kurdan tune ye. Burjwazî ne Kurdan pere bûne. Burjwazî medeniyet e, Kurdan medeniyet bûne. Ev medeniyet, ev ê negeştine hasta ev medeniyet e. Mesela Katalani mesela devlemenden Katalani ji İspanyol pırtırın, mezintirin. Ev İro devleti Katalan'ın ev ji federasyonun pişti van devlemenden Katalaniyan hata avakirin. Yeme Kürt canı xwe didin perê xwe nadin. Yani tu canê bu kadar dide. Rahatî dide. Behsa pera kala pera bikî ruşek jî nade. Wê bi zorê jê bistînî. PKK baş elî diçûk herkesî çiqas perê jê digir. Karbu jê. Seyda bira agirî jî rêxistinekê ava bike û ew rêxistina wî tenê pera ji dewlemendên Kurd bistîne bi zorê. Devaçê têx serê wan û pera wan ji Kurda eger tişkî werbû em ê ji Tirka bistênin pêşî pera. Heyran em ê bi zorê ji Tirka bistênin yani. Pera berhev bike û bide min û mamo ez û mamo jî em ê wî perî têxin xizmeta civaka Kurda. Heyran go pere bi dest bikevin ez naçim filma nakişînim ez ê bi rastî filmê bi rastî bikişînim yani. Ama bawerî te nayê ez zanim bawerî te nayê. Hemû dizê netelekê. Ez herim pêşî hakera bênim kirê bikim. Ya Seyda wê tedî tê bîra te 5 sal berê wexta tu hatibû Stenbolê em rûniştin li kafeyekê me civate gerand me wêne bi hev girtin. Ev salları. Îja hevalek me heye li İzmîrê xanimek hêjayê şanogerê qey wê rojê ketiye arşîva me û li wêneyê me neriye ew û xaltîka xwe bi hev rene. Xaltîka wê jî mêrê wê miriye. Îja bi hev li wêneya neriye ew wêneyê min û te bi wêneyek heye. Ji jêr gotiye ev kî gotiye hevalekî min e ev ê keleka wî gotiye ew jî hevalî wî ye kêfa xaltîka wê gelek îşter hatiye. Îja go em xaltîka min û mamoste bi hev bidin naskirin keçê min got xaltîka te emirê bi ser 55 salî ye min got mamoste sînorî wî 5 ye. Jinê di ser 5 li wan nanere. Go weh got çima wir dibêje ya go mamoste jî emirî bi ser 65 heftêr xuya dikim min got wer nebêje go mamosteyê me erê emirî wî 60 lê min got dilê wî 14 salî ye. Çargopal lê dixim min got. Îja bi Xwedê xwazgîniyê te pir Seyda. Yani kî te dibîne ew karîzmaya te lê dinarin dibêjin dilê xwe dibijînin te. Tê bîra te carekê yek dijî hebû dîsa mişter gotibû te got em peyî bîn me hev nekir. Eyvallah. Agirî carna ez tiştekî dî dixwazim ji we bipirsim. Nama her carê em ê siyasetê biguherin tê carê me berê me Na heyran ez mijarê siyasî nabêjim hayê baş e. Ez li ser vê mesela ku mamoste vekirî ez dibêjim te got baş e Xwedê bike got Amerîka li ser serê me kêm nebe lê ez baweriya xwe bi şiklekî dî bêjim divê elgorî azmûnê xwe diçin. Dema ku em 10-15 salî bûn ji xwe emrê hevdû dene yani wê demê em hemî vê rengî difikirîn. Me got em ê herin em ê dinyayê rizgar bikin. Dema ku li okyanusê keştiyek bin av dibû me got têkiliya wê me re heye. İllehî tesîrekî Kurdan li ser heye yani.
بچکی خود نپخوان ما همو پیشکتنین سیاسی جهانی ما بخواه گرید داد یعنی جر دمکی و ساعت ما خواه نکاری خلاص بکن یعنی ام گشت نوی آسته ملی نری که امو کی کس خواه بپارزن جی اف جیج مرا سرکفتنه کی مزنه ام زمان خواه بپارزن ام زمان زاری خواه بپارزن ام چند خواه بپارزن ام هزر خواه بپارزن اف جیج مرا سرکفتنه کی مزنه نه از لگوری از منا خود بیم اگر کرد براستی دواره هزا لشکری هزا روحی هزا چاندی هزا زمان چه دبی بلا به دوان هزانه ده دوان آلیا ده خبریک نخن امریکا تشتکی ناکی از نه تری خستنی کردا وی هیوی نادنا امریکا تری خستنی کردا وی هیوی نادنا امریکا و امریکا بکار بیش کردا را تشتکی بکی نه انگلیتره نه امریکا حیدانا چاویتا قربانا سریتا ما امنا بیجن امیر رونن امیر فکهن امیر رازین امیر راکهن و برا امریکا جوارج مر دولتی آوا بکه ام دویجن چه دکبه سر ملی ما امیر بکن چه کلتوری چه هنری چه ادبی چه زمان چه سیاسی چه حوجه دکه امیر بکن يعني او بنجه او تمل او اساس ام خونن ام تشيكن بشتي او تمل تخرد كير امريكا جي ورشتر سروي تمليشتر ابايه كيشتر ابارتمان كيشتر خانيه كي ليكي يعني تو خد وقت رالي كستاني بغدادي بندارا خرمي تفكر وتبيجي زي فكر متني امريكا برا ورج مر دولتي ابابك ومفتيت بالدستي ما جهر بدريبك مش فكر كيف اخو تشتكي وري تنيا هو ام بتشتي نابج لا مركز كاري خو بكن امي خو حاضر بكن امي اماده بن روجاك او روهات دبي ام خو نحيلن ام السيستم خو نحيلن ام الدوله بوني نحيلن ام القوناغين امي چکاری بکن دولت بون چاوا بریبه دبی کیه چی بکن دبی او هر تشت آماده حاضر بنشوه امریکا دبی ام ویش خور ببیشن امریکا اری اوی هگر دولتک ما چه ببه امریکا اوی دولتی بدما لی حتی روجاک و امریکا اوی دولتی بدما دبی ام جی حاضر بن آماده بن يعني اشتر نابيجم يعني امير رابن وكستاني بغداد كستاني بندارا خرميه مي فكبن نجي خبابين سرهب وخرما بخن وامريكا جوار بي او دبل كانوا او اجري او احمد زكي دكاور باي مشوار دولتك اباك ديجا ونشور بكبن وهنابه شرط مرجي هن او شرط مرجي روشنبیلی خوبه هنرمندی خوبه ادبیات خوبه اکتیویستی خوبه سیاستوان خوبه هر کسی کاری خوبه يعني رجاء امريكا او مفتدات دي دولتات تج دولت بونه حاضر وآماده بي کس با دولت نادم اگرم زوری نگرن لی اگر دانجی لا بکار لا امریکا نجی بو چاوی کرده بشکریه کرده دیگه بگو ما منفعت امریکا دوی کاری ده هیا ده پیش با امریکا يعني دولت که پاکستان هفته سال سر قیمت کار دکه امریکا هفته سال يعني بیه باش بزنه و سيدا كرما خور فرهاد خورتكي جي وجهاتي پیامک نویسان دی از دخوازم به پیام هم جوار بخوینم هم جی گودارین مرز بخوینم دبیجه امریکا د 100 ساله بیستان د خدا کشت د 100 ساله بیستو یکان اد دیجیتال د ایدی خدا امریکا انگلیس جهویه آیتین خو جی بریا تی وی رادیو سینما مدیای امورین گرسایی پیشکش دکه دوان آیتان د سرخوبونا کردستان هی يعني افخورد براي من بچوكه برايتي انا براي من بچوكه پر جيره و پر جهاتيه و دواره مديا سينما يجي انها زانيغها سينما يدخوينه او پر سينما يجي تشوبينه دناف
فیلمین سینمایا هولیوودê de carna wan kodan jî tespît dike yanî di nav hin filma de wan peyaman zev dike ew peyamên ji bo siberrojê Rojava Amerîka İngiliz cihû li ser Kurdan çi difikire din bernameya wan de Kurdistan heye tuneyê bi rastî jî wextan meriv wek temaşevanekî Peyamên nav rêza da. erê peyamên veşartî peyamên veşartî hene ew jî dixwaze wê destnîşan bike wê ji mer dibêje dibêje yanî Amerîka di warê sînema û ragîhandin û teknolojiyê de ji xwe wê hêviyê didime dibêje Kurdistan heye bila hayê we ji we hebe Niha ez carna qala dîroka Kurda dikim millet henekî xwe dike ya dêje ya ew navqas neteweyek nemezin lê bi rastî jî dîroka Kurdan dema ku haya Meryan ji dîroka Kurdan dibe aqlê Meryan disekine yani ew medeniyeta Sumeriyan a Babiliyan a Akadiyan her şey medeniyetên mezin bey Kurdan tu nikarî şîrove bikî nikarî xala wan bikî û aliyê olên ev her şey olên mezin her şey olên mezin ji olê Kurdan derketiye mesela Tevrat yani hinek dibêjin ku ji bo İbrahim ku dînê İbraniyan ji wî navê bigire hinek dibêjin zerdeşt bixwe ye zerdeştê sêyemîn heve niha lê Kurd ketine halekî wisa pîs ku êdî kes ji Kurdan ya yani tiştek em dibêjin hêvî nake yani dibêjin Kurd ne xudam wan tiştên ku tu dibêjî niha îro min tweetek veşa got ku Kurdistan goristana eşîra ye goristana eşîra ye û ew eşîreyên ku mora xwe li dîrokê xistine ne bi tenê dîroka Kurdan dîroka dünyayê xistine ariyan xistine niha ew eşîreyên ku hûn îro xorjîtiyê Tirkan dikin bûne kûşikê Tirkan ew xudam yani avakerên medeniyetên mezin em ketine vî halî yani morîjî hê jî pêmayên eşîrên mezinin gavê niha dê em Amerika û Yahûdî ya dizanin hemû sirên dîrokê fêr bûne dizanin ku Kurd neteweyek pir bilind e mala Kurdan Ermeniyan û Tirkiya xira kir Seyda peyva te bi şekil dibirim ew dedî ew kêşe ew dedî di navbera Amerîka û Tirkiye problem derket navî çi bû Baronson bû çi bû navî çi bû belê Bronson Branson mesela min li ser wî min nivîsarek makaleyek xwend nivîskarekî rojnamevanekî Tirk nivîsandibû problema mezin ew keşe li Tirkiye ketibû derketibû ser şopa Kurdan li ser Kurdan lêkolîn dikir tedî di Xristiyaniyê de qewmekî wenda heye cihûya jî di cihûtiyê jî de heye û di Xristiyaniyê jî de heye qewmê wenda divê vî keşeyî destnîşan kirî ev qewm Kurd û li ser Kurdan dest bi lêpirsîn û lêkolînan kiribû loma li Tirkiyeyê hatibû bincavkirin hatibû girtin û
ev problemat nabara Türkiye ve Amerika'yı derket jiber lêkolînên vî keşeyî derketiye. Yani Ewropî, Rojavayî, devletên mezin, hêzên mezin bi taybetî jî Xristiyan, Kurdan wek qewmê wendabûyî dihesibînin. Ew Kurd erê belkî îro em piçekî hayê mejme tune ye lê wek te got bi rastî jî kokê me di Kurdê ye. Yani em xwedan qewmekî zêde kokê me di Kurdê ye lê dagirkerên me jî belkî berî me hayê wan ji vê mijarê Türk jî qasê Amerîkiyan qas cûhiyan dizanin vê meseleyê. sedîset Ji wan baştir jî belkî dizanin. sedîset Berweyekî ev ser Kurdan dizekinin. Zanin ku Kurd carekî ji nû ve şîn bibin mala Tirka Mirka wê Farusan rûya Araba wê xirab be. Yani Arab zêde ne lê Faris û Ermen û Türk û Azerî têk diçin. Hemû ev her çar millet dîrok ser neteweyê xwe ser dîroka Kurda li ser koka me ava bûnin Başa ez niha tiştekî ji her diyar bêjim. Başa mamoste gelek Kurd hene dema ku em qala vê yekê dikin ez mesela link ji wara dişînim dirêjek belav dikim yani lêkolînerekî Ukraynayî bi xwe heye li ser dîroka Ukraynayê lêkolîn dike û hejarê Şamil jî li ser lêkolînên wîna hindik tişt belavkirine nivîsîne. Yani dibêje bi beriya miladê navê Ukraynayê alam bû. Navê wê mintiqe navê welatî alam bû û jê re digotin Kurdistana kevin. Yani ha jê re dibêjin dibe Ukrayna Kurdistana kevine. Hatta ew bi xwe jî waya linkê wê dirêjekê wê jî hene ez dikarim belav bikim. Yani sadan navên deverên Ewropa gund û bajar heta navê de Dortmund û Hannover jî hene ev navana dibêje bi Kurdî ne. Dema ku em qala vêne dikin gelek Kurd dibêjin ya dibe tiştekî dest me denîne ve herkes kire Kurd. Yani ne cevap bipirsim ev rastiyane hene em devlet bin ne devlet jî bin ev rastî hene yani. Yani ticari kesayetiye wan kesan şikestiye yani layık tıştan nabinin bu ne Türk zandiku ku Türk milletteki dünyayı her mesela az gelek serdiroke karkiyat serdiroke Türk'a yani kiteben Türk'a merhaba kanıma bukhine خواندن و تنه تشتکی که مرد حرفان بینه جمعه و وان بخوینه نینه هوا کن و پیوان بخ خواندن تشتکی ده دو مرد فامجی بکه نوا ریزان بخوینه تشتن وشارتی همو نیسانا تشتن وشارتی هنه دو مرد کار با وان بخوینه نها دما کو از قال دیروگا کرده دیکم مرا هر یا تو جی هر کسی دیکی کرد براستی جی دیروگا کرده دیروگا مکتشمه مثلا او بکری هنه بکری نزانم آیا وجهه نه دیار بکر نوع جوان دیگره یا بکری اشیره که مکتشمه اول یهودی بونه یهودی بونه دور هاتنه ج بابل نه کردستان باشور دجیا دولت یهودیان هری اول وان آباکره بو وان جوه داره نبوکدنزر قرال بابل وان سرگونی کردستان باکور کرد هاتون و داره مدنیت انگلک yani devlet Ermeniyan pranit de deste Bekiriyan atiya bakir. O hem devletin Ermeniyan yani devletin filah hatına bakur buna filah icar buna Hristiyan
Gürcistan و ایرو دویژن ارمنستان کبنه کب دولت همو دست بکریان هاتیا واکرن بکری ایرو تمام کردستانی دا parça böyle dışı imparator olan Dikran mesela Dikran gerçi Dikran Terikan evci kurda Dikran emazın evci kurda ve gidince ya kasi hani kasi mesela kasi diyor ve kasi hani haya mecetinde az camna hene cihadat bir gelek navin juda ten nav kirin ya diyor ki zamanı San Kristi zamanı wan beriye Hindistan'e zamanı San Kristi yani merv kara dur diriş ser diyor ki سيدا وقتی مرف خو ناس نکه هر تشت مرف عجیب تی هف کسین کو گازنا آگری دکنجی رخنه ال آگری دگرنجی خو ناس نکن ویجا وقتی آگری آگاهی یان زانیاری یان تشتان دبیجی بوان عجیب تی تدی او فیلم کیه قراله بهشتی دورد شری خاشپرستان و ایوبیان سرحدین ایوبی و قمتانه خاشپرستان تدی به هر دبیبن دیالوگ بالکشه muhteşem تدی دبیجی سرحدین دیالوگ یکی قمتانه خاشپرست اره خاشپرست اره دبیجی سرحدین قدس جبوتا چی دبی اول دبیجی نتشتک دوره دبیجی هر تشت امجی هم هر تشتن هم جی نتشتکن جبروان کسین خو ناس نکن جبروان کسین خو ناس نکن ام نتشتکن ناتور اره جبروان کسین خو ناس نکن ام نتشتکن لجبو کسین خو ناس دکن جی ام هر تشتن ل دبی مرف بخوینه مرف خو ناس بکم های مرج دیروکا مرف هب مدنیت و شهرستانیا مرف هب مخابن yani dagir keran مالا ما خراکری yani به سیستم آخوا به پروردهی آخوا هر تشت به ما دانش بیر کرن و امجی وکوان دنرن وکوان دفکرن وکوان قبول دکن خوزی بزانی با ام چنن ام کینن و ام شکو هاتنن اگر ام سر mesaj Ali Gürdili خازی مکار بنا بپیگه یا بخورن علی ماموستا علی مجره نویسی راستیز بارم ندید خواست که اوشی بشتاری برنامه ببین yani خلينا mesajı ya çet beje jibo me kurdan demu dezgeyen sivil devin rase ایدئولوژی دسپوتیک روژا ایرو نادن inisiyatifin var çareseri tünebet ve herkes hayattaki Kürt tabii ki reyki çareseriye. Böyle rast gel götüne ki gelek rast ev naha inisiyatifin sivil dezgeyen sivil ev pır mühime. Yürü hem ne karın rehsine ki tevaya Kürdistan'ı çevikin. Lehim de karın der doğru der rehsine dezgeyen sivil ava bikin. Hem de karın jimete tüm yeko jimete person peşiyari deki mora döjüm ki dezgeyen sivil ava bikin. Der doğru babajare gunde likudere de bebla evvela ev dezgah piçuk bena bakır dura jivan dezgeyen mazın merv dikara ava bikin. Ve bir haber hasta ki netevi ger ev tişt ev dezgah ben avakirin bavariya münavve ku birahati cidden cem ev تشما شبكة كودر خذ شبكة كلها دهات عجبو خاطر تعبت زي تسالم سريع كلها دهات هل تشتغل تاتي أو شخص أو رسمتي خشك تا جوارك يريد دفع خاطر تكشيني
سيدا رحناك تنزانم او روبلا اجري تلينا ري تلينا نري نزانم بله كلا خوش بو جوانك كي رحنا كري قوتي سرناف وين الهب درنكتي مشي مكو هجر تقبل بك اسكارم وينه كي لغوري مجاري شربشينم تو هنا وتديمان وتحركتي دفلكان شغل نلقوري مجال يعني مسو جيب دفلكان انتي هرتش يعني ما إنسان ويسا بالكيشن نل لغوري جواته در بي جواته مرمكي در بي جواته مگو او مسیوی نجی آگری رشان ما موسم مسیوی نجی رشان گوینه هری خوشک جبو مجاله گو ادم جی بگو تمام يا دبل كانكيه يعني شو بكم او ندست من از برنامه پر جدی پیشکش دکم پکتینم له استیلات دبل کن هيا يعني دبل كانكي اوا از نکارم بگم يعني الرسمه كده تتخصنا يا مگو وی رسمی تخی مگو بلا ما مستبک هذا اي والله اما تم ما مستهنكي ام خد جديد كل ما مالك وخراك جديات جديات استنى جديات استنى حوجنا يعني ريلاكس جديات التنايد بيجي ام قلتم خوش بو جديات التنايد ياو ام دوانشي برا عنيا جديات شيء شو جديات مالا ما خراكي دي بتجي ريلاكس بن خبل وخطر بقر نجيز خبل اما يعني دسبيك اجري دسبيك دم چند پرسيته هبو ازو ما موسى ام كتم قرقاته ما ريل برتا قلت مناهج تزيد وك دراتلكي هو إدارك هو برنامج إدارك مشتك ناكل يا شخو إيجاد تدي حيران تسريجي دبري برنامج دسبي بكشي أزو تو ما موسى بيبي ما جو از بخوشي وما مستجي باورم يعني وتجي بيمنتي يعني تشبر سيدك باشا ام بفرصه بيمنتي يعني د توربندن جواکی راز بینم شخوا نه انکی دی جدای لی بر یاد دمک جو صابو کی تبرتت لی دخی yani çid bejne te bersivê dide tu asteng dike tu gotinas bêjê tu mirovekî xureyê qey yani tu pir poz bilind digelo tê bîra te agirî ez û tu em diçûn ku li Almanya em derê de bûn em derê de behsê tiştekî neke heyra tevlî hev neke zêde na ez ê tenê ji bo te mesela quretiyê vekire de tiştekî bêjim ez û tu em ji balafirgehê em diçûn malê te kamera vekir ez û te em him dipeyî bîn rêdê û him jî em diçûn sohbeta xweş çêbû û te ew sohbet jî te ser Facebookê te belav kir piştî wê vîdyoyê hevalek HDP'yî jin peyam ji mirşand ya gomil piştî tedî ez vegeriyam Stenbolê piştî te ew ez û tu em hefteyekê em li cev hevman dur ez vegeriyam Stenbolê ew vîdyo me belav kir û gelek kesan lê temaşe kir hevalek jin peyam ji min nivîsan gom merheba me bilhal û ehwalê hev pirsî dur goya go ew vîdyoyek til Ewropayê bû ez bawerim got erê min goz li Ewropayê bû go min vîdyoyek te temaşe kir got tu camê re go hûn dipeyivîn min got erê rast e ez li Almanyayê bû mêvanê camêrekê bû ew jî hevalê min dostekî min e go ewil min vîdyoyên erê got tu min pir qura hat yani min got ya zilamekî qure çî go dikira tedî bigirta go dur bala mehnekî kişand ya min got ala bisekine ya erê ez jê dibêm qureyê lê camêr bi kurmancî dipeyivê xwe qure dike û xwe di bin tirkar nabîne xwe di ser tirkar dibîne
يعني او كومبلكساوي يا خو بتشوك ديتني تنيه او سكنوا هالوسامه او شوازامه بالاوي كشاندو دور هوالتيك نامرا درباز چبو دخوازم چه ببیجم جانو مثلا نق از قرم مثلا از دخوازم ما کردکی ج ترکان ر ج عربان ر ج فارزان ر ببیجم از دسر ورم ند بن ورم بنا نوك ومجيا از دسر ورم هون جمد جيرن نا از بموتنن جبروي هاوي حوجيه لدرنا لجم كسنا مرفق قربك قرتيامت ازهاتم حفتاي كي دار وجابو ميوانيتا از بماموستر رو نشتم لستانبول 3 ساعة 4 ساعة ما صحبت كر بالدوستي خور بهوالي خور بالدردورا خور كس نكاره بيجي دبلكان قرية وخد مزن دبينو مبجوك دبين النا ليه هنا ترس هنا دبيت تجوان ترسان ربي بيجي تو ترسي دما تجوان ترسان ربي بيجي تو ترسي تو دمين ترس جبروي از دواره كردي دي وقتا مجار دبي كردي كردايتي دبي ادبيات دبي هنر دبي السينما دبي كسايات حوجية تو خدان سكلمة خدان هلوسبة ها بقاسي كسيج دبلكان دبعجن تحسدن وعاجزن وحزناكن او قاسيجي دبلكان حزدكن وكيفان وش دبلكانتي ودب قدريت دبلكان زانجي هنا نابرتوني تزانه او بختواريا ما هي نابرتوني يان جمع حزكن يان جمع حزناكن او نابرتوني جخوا هاجر بريزيدنت يعني تتبجي از هنرمند بس نه سياست وانم تتخوازي في بيجي از دبلكانم يا ودفش هنرمنديه برد هنرمنديه چيز هنري رمجولي يعني از راست از تمام كاري هنري دكم از مزاح دكم از نفسكارم از كاري سينما دكم لبري هر تشتي كسكم از شخصكم از و از ناريزم تزانه سليم بآلية كي قونان بالية كي بنار دلي من وزمانه من هر یک بالية كي بنار هر یک بنك كي لي ناخه زمانه من چه بمجيم او مجيم چه بدلي مجي او وك هنا كان او قوناليسي شلافي نزانم اج خوش هر كسير خوش بكم دلي كسيش خو نهيلم او تشتنيه جخوا يا مالا مخرا كري سيداي مجي باش زانه و از دوي والد جي سيدا جي پر حزكم سكنه كوي هي كي جي عاجز ببه كي جي حزبك نخماويه او ادلي خود بيجي چر راس دبينه ويد بيجي اجي وهام از چر راس دبينه ويد بيجي او چه بفكر او چه بيجي كيفاوانه وره كيفاوانه ني ياو تر روشنبير اجر روشنبير ارد بيجم هون روشنبيرن درج بوبوليزم بردن هون روشنبيرن اد مجيه وجور چدي بيجي وي بيجن نزانم از وهاب بيجم پککيه دلی خوش مبگرن نزانم از وهاب بيجم او پدکيه دلی خوش مبگرن نزانم از وهاب بيجم ايدني دلی خوش مبگرن جهنم وان كريه هون روشنبيرن هون راس بيجن كي ديش كي شادب او نخماويه از دلم مجيم از راس بينم چبه از ويد بيجم از ويدكم و از وهاتف دقرم كيج ما حزدك كيج ما حزناك او نه بروبلما منه باشا جبوي بشكي جبوي تشينكي جبوي آستكي جواكي اري هذا بو روشنبيرا بو سياست وانا دفلكن بويرنجيا باشا بوي كسي كو تخوازن تناس بكن تخوازن شتناشتا فير ببن تخوازن هنكي جيانا تناس بكن جبو وانا تشي دريبه دكي ابي چوانيزي كي تببن يعني چاوي نزكي تپیشی لواجی نگری یعنی ایرو جوانه که خوازش خوره دبلکن جبو خود میناک بگری آنج خوازه هم دک چتا جفیر ببی وی تا بچرنگی ناس بگی آگری باور بکه
پروبلما من و جوانا تو نیه باور بکە یێژمە عاجزن ئەبێن مریدن چ پەدەکەیی چ پەکەکەیی چی ژار و زقوم ئەبێن ئەم جوان دەبێژن ئاهتاپۆت و دینازۆر ئەوژ مدبعجن ئەوژ مدەحەسدن یاژی کێفاوە یان پرۆبلەما من جوان هەرتو نەیە و ئەس باوەڕ دەکەم جوانێن bi çi rengî dibe bila bibe bi fikra wan nerîna wan çi dibe bila bibe dema em li cem hev rûdinin em şevdî fêm dikin û wê rastiyê wê dirsoziyê wê durustiyê ew jî hîs dikin tu zanî însan wexta hebikî baqil bi hebikî bi mentiq tev bigere meriv li cem însanekî wexta rûnê yan jî meriv lê godarî bike yan jî meriv berhemekî wî bixwîne bawer bike kêm zêde meriv fêm dike durust û nedurust dirsoz û nedirsoz însan xwe diz der tê fêm kirin êmê tiştekî minî beşartê tu neye her tiştê min kifş û eşkere ye ez li ser medyaya sosyal çi bim di jiyana rastîn jî ez wiha min wek hinekan yanî li ser medyaya sosyal bi rengekî tev digerin di jiyana rastî di rengekî min gelek jin nas kirin mesela min gelek jin nas kirin li ser medyaya sosyal anarşîstin anarşîst yanî tu dibêjî tu nivîsê wan dixwînî tu peyamê wan dixwînî tu li wêneyê wan dinere tu dibêjî êdî ev der her tişt xelas kirine yanî êdî tiştî nexema wan e anarşîzm nizanim azadî serxwebûn her tişt xelas lê tu dikevin nav jiyana wan tu lê dinere hîn jî pepûkin belengazin xwelîserin yanî hîn jî ew tirsa wanî civakî tirsa wanî olî tirsa wanî îdeolojîk heye ji bo mamoste ne derenge gelo pir em li gor xwe diçin lê ya kengî xewa seyda hat bira bê xewam hat em ê bernameyê biqedînin نه تو کاری خالی سریزم مرا قال خالی سریزم بکی seyda xwelîserîzm nizanim gîha berdesête ne gîha berdesête xwelîserîzm dilê me heye ez ji nû ve ji xwe min dosya ji agirî rişandiyê em ê ji nû ve em ê li ser bixebitin wek pirtûk jî em ê parve bikin em ê belav bikin li ser bêkêrî mirîdî û ew xwelîseriya Kurda ji aliyê civakî ji aliyê hunerî ji aliyê edebî ji aliyê îdeolojîk ji aliyê olî de ew problemê wanî wiha ji awayekî mîzahî min piçekî min hûnayê ez henekê xwe bi xwe dikim yanî ez henekê xwe bi civakê dikim bi hewayekî mîzahî ew tiştên di siyaseta Kurdan de ew tiştên di nav civaka Kurdan de ew tiştê di nav ev peyam ji te re hatiye ha ev peyam ji te re hatiye di navberê de bersiv jî dikarî bide yanî de bes wesfa xwe bide lo qizil qurt به گوتن agirî ez nizanim agirî xwedê ji te razî Valla ez ne mirêdî kesî me lê tu bi tela xwîn tehlîlo mezê av ji te re hatiye ne ji min re ye ha والله ez ne mirîdî tu kesî min lê ji mir gotî tu xwîn talî na yek ji dinivîsê ji bo te peyam hatiye heyran ez ji bo te dibêje ne ji bo min tu ji mir dibêjî xwe bide naskirin ya jî tu ji mir li ser quretiyê tu dibêjî qala quretiyê bikî jî ez dipeyivim û jî ev camêrnal bidibin agir ev tu min Ya devam ke heyran binêre yani آگریز پروکه که میگو min nexwest ticareta biguherim berdewam ke lê xwest heyata ji peyama hebî Seyda ev agirî provokatöreke ecêb ha navbera min û xorta ciwana xera dike ya nizanim ya em ji tu fêm nakin ya jî gotinê min wan ecêb tê na tu mijara xwe berdewam ke tu ser xwelîserîzmê daxivî û te digot
ez yani li ser xwe li ser gaznê xwe civakê dike tu ji xwe dike ana vêna dike. Tuzanî cano em çi qasî pesnê xwe bidin jî em civakek ketînin. Em civakek nexweden e. Ev rastiya me ye. Yani em nikarin jê birebin. Erê xwendeyên me henin, zanayê me henin, rewşenbîrê me henin, hunermendê me henin, nivîskarê me henin. Lê dema tu bi tevahî tu bifikirî em civakek ketînin, civakek belengazin. Hem ji aliyê rêxistin û partiyan ve em perîşan bûnin û hem ji aliyê dewletê ve ji aliyê dagirkera ve em hatinin perîşan kirin. Ji ber wê jî min wek nivîskarekî, wek mîzahjenekî, wek hunermendekî min civakê nerîyê û min wêneyê resmê civakê bigirtiye. Bi rêya xwelîserîzmê min xwestiye ez wan paradoks û nakokiyên di nav civakê de çi olî, çi îdeolojîk, çi civakî ez awayekî mîzahî raxim pêş çavê xwedevanan berhemek baş lê mixabin weşanxaneyên Kurdan di karê xwe de pir amatörün, pir qersin. Heyfa wê berhemê mîzanpaşek baş, karek xebatek baş li ser nekiriye. Ji ber wî havî ji xwe tu zanî min biryar da êdî ez ê berhemên xwe neşînim ji weşanxaneyan re. Ez ê bi rêya dijital wek e-pirtûk ez ê wan çap bikim. Seyda tu Çu. Çi le hat? Agirî çi bû? Devliken ji weşaneke ez bawarim ihtimalek mezin akûyayî xilas bûye yani telefonayî. Aha, rast e. Qediyabê ji ber pir dirêj kir 2 saet û nîv dem bihûrî. Em niza çi bikin, em lêviyê min wê bê dereng. Em çend deqeyekî wiha bisekinin, rawestin. Mamoste ez dixwazim ji te bipirsim, tu pirtûkê Kurdî dixwînî? Pirtûkê Kurdî? Belê dixwînim me. Vê gavê zêde Tirkiye min kev nebûn. Çî tune ez bigirim. Ya pirtûkê Kurdî jî bêguman hemû pirtûk nayêne xwendin ji xwe yani pir zehmet e. Belê. û vê demê jî gelek pirtûk têne çapkirin, bê kontrol têne çapkirin. Yani di nav wana de tiştekî got tu hilbijêrê, tu bêje wela ev pirtûk hêja ye yani tiştî wisa bi dest te dikevin yê Kurdî. Ve yê ve devlet ez min nakevin. Lê yekem çend kitêb min çap kiribû. Belê. Li dozê. Doz weşanxane me bû. Lê kitêbên baş bûn gelek kar li ser hatibû kirin. Wekî din ser internetê dixwînim ez bêtir. Belê. Ser internetê jî gelek tiştên hêja yani nivîsarên hêja rûpelên hêja Belê. lê zêde ne salê min zêde ez kitêba me berê kitêb serî heye birî dixwend lê niha berku hinek kitêb hene ne hewce meriv serî heya binê bixwîne ji bo lêkonîneran meriv lê dinêre fam dike ku çi tede heye çi tuneye yani meriv li çava jî dikare zû hızlı hukuma dibêje zû xwendin bi metoda zû xwendinê çav lêrî yani ew jî xwendinê klasîk ne ye bi çavan tu dixwînî. Ez kitêbekî hinek kitêb here ez dikarim nav nîv saetî de lê binêrim û nevareka wî de çi heye çi tune ez jê fam bikim. Bi wî avayê bêtir dixwînim. Têgihiştim. Belê. Tu xêr hatî. Bibore şerzan miqediya Seyda. Erê.
لێ کورمانجی gelek pêşda diçe ne dimilî newxas dimilî belku kêm kes ser kar dikin dimilî yani mesela malmisanij ew kolavî ser dimilî gelek karê nêja kirin lê nifşek nu derketiye zazayîst xala zazayîstanê dikin yek jî zazakî nizane wan jî yani aliyê karê ziman de nevekî berêne Na xwendin rastî bigiştî xwendin bigiştî ya Kurd ne tenê ji bo xwendina Kurdî dibêjim xwendin bigiştî kêm dibe ji ber cîhana dijîtal di dema pêş de em qala ew ê dikin metaverse dikin rewş tê guhertinê guhdarkirin ji bo me bêhtir balkêştê guhdarkirina pirtûka ji ber vê demekî min hewl da ku ez pirtûkê Kurdî bixwînim bi deng bixwînim bi vî rengî ez bikarim tişna bikim heta bi weşanxanê kurdarek ketime nava peywendiyekî de jî mixabin hemî pey ew ê ketin pey pera û telîf û nizanim got proje me hene û em ê pêk bînin dereng ket belkî 3 salê dî 5 salê dî nû pirtûkê xwe bi deng bixwînin dereng dimînin beriya salekî min ev pêşniyar ji weşanxana re kiribû lê min ev tişt dît di edebiyata Kurdî de edebiyata çalak ya aktuel de problemekî wiha heye yani nivîskar dema pirtûkê xwe dixwînin dinivîsin li gorî ew ê naçin yani li gorî hizrê civakî naçin li gor hizrê xwe tenê diçin ji ber vê yekê dema ku min hewl da ez wa pirtûka bi deng bixwînim min gelekî zehmetî kişa min nekarî bixwînim naherikê naçê yani asê dimîne ji ber peyvekî ji ber ku nexşandine û xemilandine gotinik ji vira anîne yek ji vê derê anîne pîne kirine pêve naherike û pirtûk tê de asê dimîne ya rastî min gelekî hez dikir ku pirtûkê Kurdî bêne xwendin bi deng bêne xwendinê daqene îdî ciwan bêhtirî xwe di nav kar de dema birêkekê de bin dema erebê dajon tiştekî dikin wê çaxê pirtûka guhdar bikin gelek Tu zanî mesele çi ye di edebiyata Kurdî de problemek nivîskaran heye pirê nivîskaran ne hakimê zimanin tu zanî ziman baş dizanin ji ber ku bi ziman baş nizanin dema berhemekê dinivîsînin ji bo xwendevan jî ew berhem dibe zulm yani bifikirî tu nivîskarê tu karê edebiyatê dikî û tu bi zimên baş nizanî tu ne hakimê zimêne tê çawa çîrokekê binivîsîne tê çawa romanekê binivîsîne yani gelek îro berhemên Kurdî di edebiyata Kurdî de gelek berhem hene çi çîrok çi roman ji ber ku ziman nivîskar ne hakimê zimêne ew berhem naherike belkî mijara wê xweş bijî belkî naverok xweş bijî lê ji ber ku ne hakimê zimêne xwendevan dema dixwîne asê dibe dihilkume nikare bi dilê xwe bixwîne û tamekê kêfekê jê bisîne ji ber wê ez tim dibêjim yani hebikî ev nivîskarên Kurd heger xîret hebe hebikî hurmeta wan ji wan re ji zimanê wan hebe berî berhemekê binivîsînin hewceyê diwarê zimên de xwe gelekî pêş dixin xwe xurt bikin kêmasiyê xwe çareser bikin yani gelek berhem hene tu wan kitêbên wan pirtûkên wan tu dixwînî bi sedan şaşî û kêmasiyên rêzimanî gramerî hene ya îro di edebiyata Tirkî di edebiyata Farsî Erebî İngilîzî Almanî İspanyolî de nivîskarek bifikire romanekê dinivîsîne çîrokekê dinivîsîne kitêbekê çap dike ew weşanxaneya wî welatî bê redakte bê serrastkirin wê kitêbê çap dike yani ew çika me tune ye ew xema me tune ye em bêjin ji xwe Kurd bi Kurdî nizanin em çawa binivîsin jî ew ê bê qebûlkirin û em serê xwe pêr naêşînin ev malxerabiyê ve ya ev problemek mezin e mesela gelek nivîskarên Kurd yên li Ewropa dijîn ji ber ku têkiliya wan ji axê ji welêt qut bûye di warê ziman jî te sal bi sal qers bûne
ez berhemên Helîm Yusuf ê 20 sal belê dixwînim û ez ê niha dixwînim ez berhemên Can Dostiyê 20 sal belê dixwînim yê niha dixwînim ji dêrvan nivîskarek her sal xwe pêş dixe ême paş bide herin çima ji ber ku ji axê dûr ketinin û ji zimên dûr dikevin Ama gelek dinivîsin ama pir dinivîsin 24 saata dinivîsin. dinivîsînin lê dizane anha agirî ê zane ê nizane dibe pê baqê Yani wekî qasete Faris bavê Firaz ez bi pirtûkê wara nagînim bi rastî. باور bike pirê nivîskaran heye naxwazim yek bi yek nav bikin lê meriv ji ber wan fedî dike eybi yani hûn madem hûn dixwazin di edebiyata Kurdî de navekî ji xwe çê bikin hûn di edebiyata Kurdî de bi xêra Kurdî hûn wek nivîskar hûn ji xwe navekî çê dikin berî her tiştî heger hurmeta we ji wer tune jî bira hurmeta we ji zimêr hebe hewir zimanê xwe xurt dikin kêmasî û şaşiyê xwe safî çareser bikin dûr re berhema binivîsînin Ez dibêm devlîkên vir kin dibirim dîsa tu berdewam bike yanî şûna ku ew bi xwe bibin rê ziman nas ez dibêm divê mirovan peyda bikin yên ku bi rastî rê zimanî dizanin. Nihal ez bi xwe wê ne şert nabînim ku nivîskar sedî sed rê ziman bizanibe ez bi xwe weşanxane jî nizane agirî weşanxane jî nizane Dom Bron weşanxaneya tune pirtûk nivîsiye Dom Bron nihêniya şîfreya ya sembola bibûre avinde 750 rûpela di sernivîsa pirtûka xwe de spasî ji bo 15 kesa kiriye êgo alîkarî danê de pirtûk nivîsiye yani êku redekte kirî êku kontrol kirî êku carkidî xwendî yani ew qas jî nivîskarek êgo îluminatê nivîsiye ew ew qasî navdar e di dinyayê de lê dîsa jî 10-15 kesa piştgiriyawî kiriye da ku vê pirtûkê binivîse yên me şerm dikin an jî bi xwe re nadin xwarin ku bêjin wela bila filan keske hele pirtûka min bixwîne didin weşanxanê dibêjin destê xwe nedinê de tiştekî min divê hûn neguherin bi vî rengî çap bikin mesele ne ez dixwazim xwara tiştekî dinê bikim belê Kurdî tunanekî gelek pêşketiye yani biçek meriv ser kar bike hem zû fêr dibe yê Kurd tabii ne îdirê hem jî bi rehetî dikare di her mijarî de xwe îfade bike yani îfade bike belku di medreseyê Kurdan de têkiliya Erebî Kurdî gelek ji Erebî tişt wergirtine peyv wergirtiye me dikare bi wan jî îdare bike Seyda Erebî jî ji Kurdî girtiye gelek peyv belê yani têkiliya Kurdî û zimanê Samî re beriya Erebî ye ji bo zimanê cîran ev normal e yani Akadî Kurdistanê de medeniyeta xwe ava kirine Samî têkiliya Samîya û yani Akadiya û Kurda hê ne hatiye fav kirin ne hatiye şîrove kirin ne hatiye zelal kirin neyse niha ne Kurdî hê zimanê edebiye ji edebiyatê pêve dervê edebiyatê di mijarên din de tişt nehatine nivîsandin an jî wergerandin werger pir mîme di aliyê wergerê de bi saya wergerê ziman gelek pêş diçin berwêyekê ji edebiyatê mahallî pêve yani nivîskarên mahallî pêve edebiyatekî Kurdan wergerê jî tuneye kême pir kême yani çend kitêb çar pêş kitêb belkî hatine wergerandin lê di alî warê sosyolojî de dîrokê de û siyasetê de û alî din de hê bi zimanê Kurdî tişt nehatine nivîsandin lîteratûrek ki xurt tuneye hem
bi zimanê Tirkî perwerde bûne. Bazî ne zimanê Tirkî bana, zimanekî dirê bana, me hî İngilîzî bana, ji bo Kurdan baştir dibû. Lê em carekî de nikarin tekîliya xwe û zimanê Tirkî qut bikin. Ev ji zerarê dide me. Belku yani mecîme entelektüelî rewşenbîrî bi zimanê Tirkî çeviye. Yani çend kesên zimandasê Kurdan ayawan ji dünyayê siyasetê û kara entelektüelê mecî entelektüelê piranî teng dikin. Belku zimanekî din diliya xwe û Tirkî qut dikin. Ya Tirkî net zimanekî serketiye. Lê tekîliya me û dünyayê tekîliya me û entelektüelîzmê ser Tirkî hatiye Seyda Döye teng nekin. Yani tekîliya xwe û Tirkî jî nebirin. na Seyda em ez wexta dibêjim van tişta ez xwe jî bi Tirkî dixwînim yani taliya talî nivîskarekî Kurd heger xema wî Kurdî bi û berhemî Kurdî bi bira bi İngilîzî jî bixwîne, bi Fransî jî bixwîne, bi Almanî jî bixwîne, bi Tirkî jî bixwîne, bi Erebî jî, bi Farsî jî lê dema te bi Kurdî te xwe kir nivîskar hewceyê bi qasî Tirkî, bi qasî İngilîzî, bi qasî Almanî tu bi zimanê xwe jî bizanibe. Belê. Ser kar jî bike. Erê yani ez wê dixwazim bibêjim yani nivîskarên me yê Kurd yên berhemê xwe bi Kurdî dinivîsînin ev xemsariya wan heye. Yani ya qîmet nadin Kurdan yan qîmet nadin Kurdî yan jî çavekî çûb Kurdî dinarin. Yani madem hûn bi Kurdî kitêbekê romanekê çîrokekê hûn dinivîsînin hewceyê hûn sedî sed têkevin bi awayekî felsefî bi awayekî sosyolojîk û têkevin nav Kurdî tam bibin Kurdînas û dur binivîsin. Ew tiştên agirî dibêjî tiştekî dine. Dibêjî mesela nivîskarek dosyeya xwe amade dike dişîne weşanxaneyê û dibêjî bila kes destê nede. Agirî mesele ne meseleya peyvê me hevokê me Weşanxane jî nikarî rastî ez wê jî zanim. Mesele ne meseleya ku ew ê peyvê me biguhere hevokê me biguhere ez tiştekî de dibêjim. Hena sêde tu ne weşanxanê de jînîne rêzim. Nivîskar hîn baş rêziman gramera Kurdî nizane. Ji dêrva bibêje ew dibe we. Ji dêrva bibêje min dibe ez. Ji dêrva bibêje ez dibe min. Yani kesekî wiha got tu êdî tê çi qîmetî çi xatirî bide. Yani edebiyat wisa ku galetiyeke piçûk meriv sar dike êdî dev jê ber de naxwînî. Sedî sed yani hûn dwarê rêziman û gramera zimên de xwe pêş dixin ha kêmasiyê we şaşê we biçûk hebe jî ew edîtörê weşanxaneya dikarin serrast bikin. Lê heyran dema hûn bi menteqa zimên nizanibin û hûn bi Tirkî, bi Erebî, bi Farsî bifikirin û bi Kurdî binivîsînin yan jî hûn tawangê nizanibin hûn ji ez re bibêjin min ji wê re bibêjin ew ji ew re bibêjin wê ew eybek mezin e. Nabe qebûl nabe yani nayê qebûl kirin. Nivîskarek dibe herî kêm di vî warî de bêqusûr be. Tê vî warî de xwe bêqusûr bike dûr e tê dosya xwe tê bişîne ji weşanxaneyê re ew tîp mîpin zêde ne kêmin yan jî cînin problem derketî ew karê weşanxaneyê ye. Lê wekî din tu
tu bi zimên baş nizane û tu rabe xwe li ser serê Kurdan bike roman nivîs û çîrovnivîs û nizanim çi wiha nabe. Axir mijar kur û xuyayê dereng jî çêbû û sedayê westiya biqedînin. Yani Ka- 5 dakika dijî hûn dikarin biafin. Tişna be hettanî endekî zirê xwe kom sere Xanma Saadet çi dike? Saadetê Seyda bexçê wê heye ji xwe Bexdûnis çandiye, tere çandiye, bacan çandiye, îsot û çîlek û ji xwe li dora wan diherûtê. Bêriya min jî kirî jî zû de ye neçû micem wê. Piştî mehek din wan hinek azmûnê me hene ez ê wan çî bikim û du rezê berê xwe bidim welêt. Ez niha nikarim xwe tev bidim. Ez ê herim welêt û piştî ez herim welêt jî hêdî senaryoyek berdestê min û romanek berdestê min ez ê dest bi wan bikim. Ev ji zû de yê mikarê xwe yê hunerî edebî piçekî taloq kiribûm. Ez ê hêdî dîsa lê vegerim. Baş e Saadetê seheta wê jî tenduristiya wê jî baş e sağ be. Bir hürmetê me jê re bêje. Sağ her bijî her hevî sağ bi Seydayê min. باش لبلكن حيران تقلق مجار قوتن لهنا جي أزبورم قلق تشتغل تبيجي في قوي هبن أم واجد برنامج جديد بخير أمي قوتني تماشاوانا جي بجنة ديسا نبجا كومبلو يعني نبجا Agirî كاس كومبلو تناكي يعني agirî ji zû de yê min xwe bêdeng kiribû. Lê êdî gur ji xwe lê derket. دي باشا Tu حيران kengî دابا bixwazî دسبيك كورتي تي في ما دسبيكر مشترى قلت ورم برنامج بيك بين تكنيكات افكير ندعت تلفونات افكير ندعت شو زعل شي نبو niha problem tune yê em dikarin ji çend rojan carekê ya ji çend hefta carekê bi rêzdarên wek mamê me Ehmed Zekî wekî tên em karin bi wan re carê ji xwe civatekê bigerînin li ser karên kulturî, edebî, hunerî, civakî, carna siyasî şevbêrka xwe pê derbas bikin. Problem tune yê. Kengî te got em dikarin li ser bifikirin û çê bikin organizasyonekê. باش باشا مامو تشتكي تبيجي هيا تشتكي Na sağ ol. Gerek memnun bu. Bu sayede me programekî Kurdî çêkir. Wela em bêriya Seyda kiribû. Ev bername pir xweş çêbû. Seyda jî Xwedê jê razî be meriv diqê pêxemberê nûr ji we cî dibare. نها تماشاوانên me dinivîsin ji bo pirsa lê me pirsê wana piranî anîne ekranê Pirsê wan bihê li bernameyek dinê. ne dema ku hûn daxivin ji xwe ziwa pirsa jî têne me ekran ez bêm dahûn jî bixwînin û bersiva wana bidin ji bo wê yekê ez bi xwe dubare nakim pirsê wana Wela serê Lê te dîme- agirî ez û Seyda em dikevin nav sohbetê em pirs mirsa ji bîr dikin em naxwînin. Canla doğru. bixêr em ê dema pêş de yek bi yek pirsa ji we re bêjin da kes gazinê xwe jî nekî Erê pirsê wan îro bes ez bêjim cem xwe binivîsîne bernameyek dinê tu karî pirsê wan ji we dîsa bipirsin. Vê carê ekranê dibînin ez derdixim ekranê ez pirsa hemiya divê nabînin de ekranê de lê ekranê de dibînin ji xwe dîsa jî ji bernamekî dîtir de bixêr em ê pirsa rasterast bipirsin Tu moderatör bû û bername te bi rêve dibir kêmasiyek şaşiyek hebe jî ew ne Ew jî ya te. mamosteyê. ew jî kemasiyeke bê ya tê dibêje Ew ne derdê min û mamosteyê. erê baş e wekî din tiştekî hûn bêjin nebe em ê êdî bi dawî Tamam bînin cano ji bo vê mazûvaniya te spas maliya ve gelek spas hêvî dikim em ê hev re car caran bernameyên bi vî rengî em ê çê bikin bi mêvanên cûr be cûr çi siyasetvan çi hunermend çi stranbêj ev jî bû destpêkek bi hêviya bernameyên xweştir
û çêtir û geştir. Spas ji bo mamojî gelekî kêfa me ez bi xwe pir jê hez dikim wek dostekî wek hebalekî hurmetan bijê reyî ji sekin û helwesta wê ji fikr û nevînê wê re gelekî ez sûd û fêdê jê distînim erê ez xwe bêdeng dikim lê ez wî taqîb dikim wî dişopînim rîspiyekî me yê rewşenbîrekî me yê û hurmeta me jê reyî her hebe û hêvîdarim bîstî salekî dijî me re be. Baş e. Dema mîne xweş gelek spas serserê me hatin. Tu jî bi min xweşê be şev xweş. Şev baş serçavê pêr biçin. Belê temaşevanên hêja em giştine dawiya bernameya xwe me 3 saet şûn xwe veştin. Bi rastî bernameyekî dirêj bû lê di dema pêş de bi xêr em ê navberê jî bidinê da ku hem mêvanê me kêfxweş bibin û piçekî aram û bi rehetî beşdar bibin him jî dahûn zêde newestin. Ji bo vê yekê dema pêş de em ê bi rengî tiştina pêş bixin navberê re em ê reklam bidin em ê tiştina bikin da ku hûn jî navberekî bidinê gelek peyam hatin me nekarî bixwînin me nekarî pir zêde serwana rawestin pirsê we jî hebûn bernameyekî têr û tije bihûrî ez hez dikim ku vî rengî jî em berdewam bikin çendîn rexneyên we nêrînên we hebin bêjin pirsê xwe bikin lê tiştên ku mirova biçûk bixin ji bo Kurda xesar û zerer û ziyanê bidin em destûr nadin wekû dijûna wekû biçûk xistina tiştan kesan nêrînan ji bo vê yekê em pir zêde destûra va tiştanan nadin em dixwazin hûn bala xwe bidine ser vê yekê di çerçeveya rêzgirtinê de her kesek dikare her hizrê xwe di bernameyên me de derbibire. Her Kurdek mafê wî heye li ser Kurdayê ser zimanê Kurdî ser siyasetên Kurda bêjê pêwîst nîne her Kurdekî tekoşer her Kurdekî çizanim tiştin kiribin napêwîstî vênanîne her kesek mavê xwe mafê xwe vê yekê heye. Min dixwest vê bernameyê de hindek kesê dî jî beşdar bikim kesên ku em temaşe dikirin lê gelek kes amade nînin di bernameyên me dîtir de hûn dikarin karkirî xwe amadekirî werin dibe ku em jî bigirin ekranê we jî tevlî bername bikin me ji Seyda Goyan re got mixabin bixwe ji ber ku nexweşiyek derbas kir ne müsait bû me ji fîlozofê xwe Elî Gurdilî re jî pêşniyar kir lê peyama me wernegirt di dema pêş de em ê tiştine wiha jî bikin ez hêvîdarim bername bi dilê we bû eger bi dilê we bê hem bibin aboneya kanala me hem jî dirêjeka vê bernameyê belav bikin da Kurdê dîtir jî jê hayedar bibin şevekî xweş were dixwazim her serkeftî bin û her wekî Kurd bijîn.